Temaşevanên hêja êvar baş. Bi navê xwe û bi navê kanala Peyv TV û her wekî dî jî Çarpel Medya ez xêratinê bo teva dikim. Em hêvîdar in îşev em şevek xweş li dar xin. Hevalbendê me Mîrza Aker mixabin îro ne hazir e. Ez ê tenê programê berdewam bikim. Em hêvîdar in ez û mêvanê xwe em tiştekî baş, zanyariyên hêja li ser rewşa Rojavayê Kurdistan ji we pêşkêş bikin. Berî ku ez herim cem mêvanê xwe, bêguman di vê heftiya çûyî gelek bûyerên balkêş di jiyana gelê Kurd bîranînên wa derbas bûn. Em karin çend xalan bêjin. Xala yekem dengbêjê hêja yê nemir Ehmed Kaya wek îro 16 meha 11 2000 çû ser dilovaniya Xwedê, canê xwe spart banê gerdûn, 100,000 rehmet li canê wî bi, bi rastî helwesta wî netewî tu carî nayê ji bîr kirin. Her wekî dijî stranên wî çi di warê niştimanî de be, çi di warê netewî de be, li cem hemî xelkên Kurdistanî cihê rûmetê ye. Û eger ne hêja ba ev mirovên wek dibêjin dilsoz, wê çaxê li goristana herî kesên navdar di cîhanê de nedihat veşartin li Parîsê. Ev bûyerek gelkî balkêş bû di vê demê de di vê hefteyê derbas bû. Bûyera diduwemîn ya ku di vê hefteyê derbas bû ew jî bîranîna Seydayê Rîza û şeş hevalên wî dema ku bi dar vebûn an jî hatin daliqandin ji alî rejîma eger em bêjin wê çaxê Osmanî bû an Tirka bûn di sala 1937an 15 meha 11 sala 1937an em wê jî bi bîra xwe tînin û em dibêjin sed rehmet li canê wa bin ew şehîdên me yê Kurdistanên yê ku doza Kurdayetê kirin li ser xaka xwe li Bakurî Kurdistan. Her wekî dî jî yanî bûyerên xemgînî li cem me mixabin, cem me miletê Kurd pir in û herdem jî em di wê şînê de jiyan dibin ku di 13 meha 11 de sala 1960 şewata sînema Amûdê. Şewata sînema Amûdê gelî temaşevanê me yê ku nizanibe vê çîrokê bi rastî gelekî xemgîn e. 200 zêdî 200 zarokî wa birbûn sînemakê ku li filmekî erebî binerin û piştevaniya şoreşa Cezayir li dijî Fransa bikin, bi wa pirên bilêtê ku bikirin û derbasî wê sînemê bibin ji bo piştevaniya Cezayir, welatê Cezayir bikin da ku dijî Fransiya derkevin. Ew 200 xortên zarokên delal ji dibistana anîbûn xistibûn wê sînemê û agir bi wê sînemê xistin. Ew 200 kes canê xwe ji dest dan. Heger ew 200 kes îro ro hazir bûna, şagirtên dibistanan îro ro wê însanên zane, bêguman zane her tim di nav miletê Kurd de peyda dibin, lê belê ew jî cihek xwe yî mezin di tevgera Kurdî ya siyasî û her wekî di ya civakî jî ji bo Kurdên Rojava wê cihê xwe bigirtana. 100,000 rehmet li canê wa jî be, ew jî cihek xemgîniyê li cem me. Her sal em wek xelkên Rojavayê Kurdistanê em vê bîranîna xemgîn em bi bîra xwe tînin. Ez karim ana mêvanê xwe pêşkêş bikim, em hêvîdar in ku hazir be Doktor Salah Heddo. Doktor tu bi xêr hatî. Ser her du çavê birayê xwe. Wê tu sax be. Em ê îro bê guman em ê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê biaxivin û gelek xalên me henin paş re em ê bînin ser ekranê jî. Lê berî wê ez dixwazim te bidim nasîn bi xelkên me yê ku li me dinerin, temaşe dikin da ku te baştir nas bikin. Doktor Salah Heddo ji xelkê me yê Efrînê ye ku li gundê Şikato sala 1964 an ji dayik bûye. Pişt ji ber karê bavê wî gelekî li gelek bajara dibû, ew jî bi bavê xwe re wek malbat diçûn gelek bajarên Sûriyê, heke em bêjin bajarên Ereban bûn. Ji wir gelkî fêrî zimanê kurdî bû, zimanê bibûrê erebî bû û her wekî dî jî ji çanda ereba jî hinek vexwar. Vê dawiyê xwendina xwe yî xwendina xwe yî unîversîtetê ya zangoyê li Helebê qedand û textoriya dirana xwend û bû doktor. Piştre karê siyasî gelekî kir, hat binçavkirin gelek cara, du cara hat girtin, carek ji alî em dibê îstixbaratê Sûrî hat girtin û gelek eşkence lê hat kirin. Sala duwem 2004 bû dîsa hat girtin û bi rengekî tundî tade lê kirin. Sala 2017 rejîma Sûrî xwest wî bikuje. Lê mixabin keça wî ya biçûk navê Jîna bû wê ew hat kuştin cihê bihuşt be û tu sax be doktor rehma Xwedê lê be. Û dî heta îro roj jî Doktor Selah Heddo karê xwe yê siyasî jî dike û her wekî dî jî nivîskar e, helbestvan e. Pirtûkek wî helbesta derket bi navnîşana Helbesta Welatekî ji Efrînê ta Xaniqînê bi zimanê erebî ye û pirtûkek wî dî heye li ber çapê ye bi navê El-Emn Stratîcî li Kurdistanê bi erebî wiha tê gotin yanî emniyeta stratîcî ya Kurdistanê bê ew li ku ye aramiya anka ev karin vê jî bêjin aramiya stratîcî ya Kurdistanê ew jî ez bawer im ê bi zimanê erebî be ne wiha doktor gerek bi zimanê erebî be. Belê, asayîşa stratejîk a Kurdistanê. Okey. Bi vî rengî tê terceme kirin. Temam. Her wekî dî jî sala 2012 heta 2017 li Kurdistanê Kurdistana Başûr bi cî bû û karê xwe wek textorkî dirana li wir kar kir û her wekî dî jî gelek têkiliyên wî siyasî bi malbata Berzanî hebû û gelek kar û barên baş li wir kirin ji bo kurdayetiya xwe. Vê dawê 2019 hat Nerwêj û îro ro li cem me mêvanê me li Oslo û cîranê min e. Tu bi xêr hatî carek dê Doktor Selah. Dest xweş şev baş ji hemû temaşevana re ez bejnê xwe ditewînim bo Seyid Riza şêxê me û pîrê me û bejnê xwe ditewînim bo şehîdê Kurd û Kurdistanê gişo mixabin yanê te wekû te gotî dêrûka Kurdistanê her rojekê çendî diyadgarê di biêş li balên me de hene. Îcar hemû şehîdê Kurdistanê em bejnê xwe heta serî ji wan re ditewînin taja serê me ne û rojek dê were em dê bi giyanê wan re yanê şa bibin, em dê ji giyanê wan re xeber din ku Kurdistaneka azad mekanî biafiranda. Em bi hîviya Xwedê ne û her Kurdekî baş li ser serê dinyayê û li ser serê Kurdistanê. Tu her bijî. Berê em ji bîr bikin hevalek me yê li backstage li studio kar dike bi me re em bo em xebata wê jî ber bi çav bistînin. Hevala me Newroz silav û rêz ji bo wê û her bijî. Her wekî dî jî hemî kesên temaşevanên hêjayê ku hûn me dinerin hûn komentarê xwe dinivîsînin. Hûn ê pirsên we hebin paş re ji dektor derbarî ew xalên ku me danîn ber çavê xwe em ê bêjin. Hemî em ê ber bi çav bistînin û em dikarin pirsê we jî ji dekdor bikin. Silav û rêz bo hemî kesên temaşevan. Bêguman vayê hevala me Newroz wa nava tîne. Dembaş. Dembaş bo we teva em ê paş re bi hûrbînî li ser pirsên we bisekinin û silavên we bisekinin û em ê karibin çiqa ji me bê em ê bersiva pirsê we jî bidin. Lê belê an em dixwazin ew xalên sereke yê ku em dixwazin îro gengeşe bikin bi Doktor Salah Heddo re em wa bînin ber çavê we paşre em ê dest derbasî pirsê xwe bibin. Hevalê Newroz eger tu amade bi tu ji me pirsên me bînî ser ekranê. Belê carek dê êvar baş temaşevanên hêja em ê dest bi pirsên xwe bikin yeko yeko ji dektor li ser xala yekê em ê bisekinin ew jî rewşa heftê ya siyasî ew ew rojeva rojavayê bêguman em ê li ser hemî tiştên bûyerên di vê hefteyê derbas bûn û her wekî dî jî mijara me ya sereke Efrîn e. Em ê li ser Efrînê taybetmendiya rewşa dawî ya Efrînê û jiyana rojane ya gelê herêmê. Em ê li ser wê biaxivin. Doktor ez karim hinekî li ser Efrînê ez pirsekê em ê pirsek mezin bikim bêguman. Ev e sê sal û nîv Efrîn di bin dagîrkirina rejîma Tirkiyeyê de em bêjin û çetên çekdar yê pêr e yê ku navê xwe kirine Ceyşil Wetenî Sûrî. Em ê li ser wa biaxivin, li ser bên fêmkirina wa ew di heqê mafê mirova de mafê gelê me yê Kurd li Efrînê. Bi rastî heta îro ro ji wê dema ku hatiye dagîrkirin Efrîn heta îro ev e raporta 171 raport di derbarî bên binpêkirina mafê mirova bi heqê miletê Kurd tê kirin ji alî hem rejîma Tirka û hem jî ev kesên çekdar an jî çetên çekdar yê ku bi navê opozisyona Sûrî dibêjin em opozisyona Sûrî nin û em bêjin ka jî kesbazên ji bo Tirkan in jî. Bêguman gelek tişt li cem me henin û gelek bûyerên xemgîniyê li cem me henin. Heger tu karibe bi rengekî giştî li ser rewşa dawî ya Efrînê tu biaxive an jî taybetmendiya Efrîn bi gelemperî tu biştexile û piştre jî em ê hinek pirsa di nav axaftinê te jî em ê bikin. Û çi hevalê me jî ku derbarî ku li me temaşe dikin pirsên wiha hebin li gor axaftinên Doktor Selah Ebdo hûn karin vê çaxê hûn pirsa bikin em pirsê we jî ber bi çav bistînin. Fermo Doktor. Dest xoş, dest xoş kek Bavang Manî. Ez hez dikim destpêkê bo temaşevanên kanala yê Çarpel û yê Peyv TV yê ku Efrînê bi nav bîstine piştî ku Tirka bêtir dagirkeriyê xwe û teve ew ê terorîst hatine. Lê ez hez dikim destpêkê hindekî xusiyetê Efrînê bêjim. Yanî Efrîn wekû deverekê zozana ye. Kesê ku de yanê dîroka Kurdî dişopîne ya kesê ku civaka Kurdî dişopîne temaşe dike ku li Efrînê yek eşîr tenê tune bû. Gelek gund hene û her gundekî teqrîben aîdê hinek eşîran e, hinek gund li gel hevde aîdê eşîran e. Ez ji wê jî dibim ku ji ber ku wek deverek zozana bû heqî mileto gişto lê hebî û devereke rojavayê Kurdistanê ye. Nêzîkê Osmaniyê, nêzîkê Skenderûnê yanê bi meşê diçûne wir. Lewra ji eşîra eşîr pir li Efrînê hene welew ku ana eşîrtî nemaye ez dê wê jî werime ser. Duyem Efrîn meşhûr bî di tarîxê de di meselê zeytûna de yane zeytûn yekem dareke mubareke li Efrînê û ji kevnarê dêrûkê ji ber ku çendî şênewar derdikevin li Efrînê resmê darê zeytûnê û genim li her ewekê heye. Hîjar siyaseta Efrînî ya çawa bû? Siyaseta Efrînî ya ku te şitlik zeytûnê di erdê de çand, şeş heft sala dixwaze ta ku bar hilgirê. Fe di ber re çi dikirin? Şivekê mêwê dikirinê, ew şivê mêwê tirî piştî salekê diketê, çilo jê difirotin, heta ku mewsimê zeytûna dihat Bi kon erdekî din vekirin, şivê di mêwê li erdê din dikirin teve şitlo ji ber wê. Ev kultur hîşte xelkê Efrînî pir bi erdê xwe ve girêdayî bê, her zû zû germ nebê li beramberê her tiştekî siyasî. Lê gijarê pê hesî ku hebûn nebûna xwe û zeytûna dê pêva were girêdan, ewî çaxê radibê û nema rû dinê. Yanî ez dikarim çendîn mîsala bidim li dêrûkê de. 2014 12 azarê tedî yanê raperîna li Qamişlê dest pê kiribî û. Û xelkê me şehîd bû. Ez ta ana yanê tête bîra min ku hevalên me yê siyasetê ji Qamişlê telefîn dikirin digot ha Efrînî xew kirine ha û ranebîne. Şazdê mehê hat em li ser cadê rawestîne bo Helebçe. Û xelk şehîdê di Qamişlê navê wan bang kir û bi navê Kurdistanê bijî kir. Dijmin li ber me sekîn û fîşek avêtin çar şehîd ketin. Vê jarê bi riya ehzaba deverê Cizîrê Hadî bû heta ku me gotî ewî çaxê serhildana gişta Şamê dever yanê devereke Kurdî li her dereke hebî ku rabîn. Hemo Efrîn nerawestî yanê vê jarê ew hevalê me siyasî digotin digotî yaw çawa bî vê jarê em rûniştin û nema rûdinê. Min gotî min gotî ya mesele ev e. Xelkê Efrînê netîcê wê kulturî zûzî germ nabin lê dîtin zerer gîşte jan û malê wan û tiştinê artaq nema karibin tehemul bikin ewî çaxê destê xwe dikanê ji ber milkê xwe biqetîne li wê cefayî û eziyetê şeş heft salan ta ku mûsim digînê. Eva piştî wê bûye nuxta ke xelkê me siyasetmedar li Rojava vê nuxta baş nas kir. Yanê nuxtak din. Bûyerê ku dibûne di hundir ehzabê Kurdî de. Pir jara ehzabê Kurdî kêşe çêdibûn Kesekî digotî eger ev kursî bi dest min nekeve ez dê partî şex kim, ez dê hana bim de qeherî fe eva xelkê ehzaba ez axaftinê dikim û em gî hizbîne û xelkê ehzaba jî giş dizanin eger yek bêje newe dikarim dikanê li gel min biaxifê. Kesê di Efrînî berî giyo digotî digotî bira ez dê dakevim Kursiyê xwe yê merkezî, nawendî bidime birayê xwe yê ku devereke din bila kêşe çênebe ji ber ku me digotî wekû xelkê Efrînê erdê me di bin destê me de ye, em ji deverê di kurdî din zengîntir in, xusîyetek Efrînê din heye, deverê tenê ku yê ku Kurdistan dagir kirine li bin destê Kurda şûl dikirin Efrîn bû. Yanê li Efrînê Ereb li bin destê Kurda şûl dikirin li ber ku Kurd 99% li Efrînê Kurd bûn. Fe eva xusîyetek din bû yanê. Kursiyê xwe dida hevalê xwe partî ji devereka dîn bû kêşe nebê me digotî yê wan nasname wan tine ye feqîr in di hêlê aborî de yanê Eva xusîyetek hebû. Lewra me gotî ya yekem wekû meselen Kurdistanê dibên deverê Sûrçiya, deverê Barzan, deverê Herkiya yanî devereka mezin yek eşîr tê de bû. Li Efrînê ne we bû. Lewra wextê bûye bin xetê Saykisbîk û perçe kir bûye bin xetê malbatê di gewre yê ku malbat temam me gotî li Efrînê man Piştî sinûr do ket ji mirovê xwe qut bûn yanê ê min mirovê min axê terefê Rîhaniyê ne Ayrinca şerqî û xerbî û Torfa û Xerab Esker ev evna gundê bapîrê min bûn li wê deverê bes ewa li vî yalî ma ji ber ku erdê vî yalî lê bi xwedî derkeve birayê din li yalî din man. Lewra yanê eva xusîyetek pir girîng bûye bi rastî xelkê Efrînê fe çi çêbû? Çêbû ku ortax em ji eşîrê xwe meselen em wekû reşwanê eşîra me li Entobe ta Adiyamanê li Malatê em jê qut bîn sinûr çêbû fe em mecbûr bîn xelkê Efrînê ne bi eşîretî bifikirê Bifikirê ku em Kurd dibête em bibin yanê hêza eşîrtî biftilê hêza civakî. Lewra li Efrînê hêza civakî pir pêşketîtir e ji hêza eşîrtî ji ber ku bu'dê me, umqê me, pişta me yê eşîrtî nema piştî sinûr hat, xet hate dayînin bin xetê çi çêbî pêwîst e em wekû Kurd piştê hevdû bigirin ku em kanibin li beramberê Erebê û ku hey Tirkê Tirkmanê ku hey li deverê din ku em jî piştik bin. Ve min xwest ez bal bikişînim vê nuqtê ji ber ku gelkî xelkê me vê nuqatê li ser xusiyetê Efrînê nizanê û ew ê tiştê va kultura. Hîç tasîra xwe ta li siyasetê mebe û ta li pêşkeftinê civakî bê piştî wê. Ji ber ku hêza civaka Efrîn civakê sivî yanî hêza civakî bû ne hêza piştayê xwînê bû. Lewra em li ser civakê pir şixulîn li civaka Efrînê pêş keft. Zanê Doktor welaw bi hinkî ji mijarê xwe derkevin em ê behsa Efrînê bikin. Ew dibêjin xelk dibêjin medeniyeta ku an şaristaniya ku hatibû Efrînê ji ber ku nêzîkî Helebê ye û Heleb jî bajarekî mezin e gelek şaristanî tê de ye ew ji ber vî hawî mesela eşîrtî dev jê berdan û ketin mesela medeniyetê. Ev tiştekî wiha heye? Ez vê nuqtê tenê yanê balê min nakişîne ji ber ku bir pir dever me Kurdî hene nêzîkê bajêr in ew bajar in bi xwe yanî wekû Qamişlê Kobanê jî hew jî werqas wekî me yanê ji hinekî ji me zêdetir li Helebê ve dûr e. Gund deverin din hene wekû Tel Eranê Tel Hasilê ji me nêzîktir ji Helebê ve nêzîk bûn. Ne ev ez dibînim yanî ew nêzîkbûna ku ji bajarê erebî ve nêzîk tesîrek xwe heye lê tesîra bêtir yê ku di hundir mîjî Efrînê de hate çandin ku hêza me di jivakê de ye, jivaka me çendî em pêş xînin em werqas bi hêz dibin. Netîca wê çi çêbû ku heta ku em li civakê ez mîsalekê bidim te. Camêrekî hevalê Sadallah Axa El Cabrî di di qîwê wetanî de yê li Sûriyê dijî Fransa şer kirine. Bawer dikim navê wî Brahîm bû. Dê were bîra min ji qitmê bû rehma Xwedê lê bê. Jarê wextê ku hindekî bi ser ketin imtiyazat birin bi Sadallah Axa El Cabrî re got ku em jî wekû Kurd em li gel we bûn di hikûmeta wetanî de ew di hêza wetanî de. Gotî lazim e xelkê me jî di devera de bê. Gotî wela heqê we heye hîjar navê çend kesa bide min ku zanko xilas kiribin manê em bikine qaybeqam bikine mudîr mesref filan got camêrî fitilî hema li hundir Efrînê gî çend nav dîn. Piştî wê ewî axaftin kir yanê ew axaftina li cem xelkê Efrînê gişa bûte sedem ku xwezî niha şûnê sê mere 100 mere heba minê 100 mere me Kurd îçî kutla wetenî kira di cî dewletê kira ji ber ku ew aydê me ye. Lewra xelkê Efrînê piştê wê pir xwedawe xwandinê. Yanê şorekî Kurdê Efrînê hebî digot ez ê çaketê xwe bifiroşim bo qiçkê min bixwînê. Yanê eva bibû kultur li Efrînê. Belê tamam. Doktor em ê vegerin binpêkirina Turkan û wekî dijî ev çetên çekdar ê ku derbasî Efrînê bûnin. Tiştê ji me bes bibûrî ez ê hinekî tiştekî bêjim. Yanî dibêjin rojane kes tên girtin, kes tên revandin, darên zeytûnan tên jêkirin. Heta îro min teqrîrek xwend, raporta xwend. Dibê ew daristanên ku ne darê zeytûna jî tê de nin, dibirin ji bo ku ew milyo yanî ew klîma ya Efrînê jî heta xera bikin. Li vê dawiyê digo bel di bajarê Kaxrê yê ku hemî Kurd bûn, 100% Kurd bûn û hejmara wa eger em bêjin 22,000 kes bûn, dibê îro ro 10 malbat tenê tê dimanin, hemî kirinin Ereb û ew bajar xera kirinin. Ewa çi ye kek Doktor Salah? Min xwest eva wînak diyar dike çawa darê zeytûnê qut kirine. Eva hêrekê zeytûnê yek hêr e, çawa eva hêrekê zeytûnê sekê diyar e darê ku zeytûnê çawa qut kirine. Ez dixwazim bal bikişînim yanê li ser werime ser binpêkirinê ku li Efrînê çêbûne ji salê 2018 wextê ku rejîma Tirk û ev çetê di Ereb ketine. Bi rastî mumkin e ha mumkin e kesên Efrînê bigotana ku em binxetin xwezî em tevê Tirka bana dewletê Tirka ne ku Tirk dewletê Tirka ji bo ku him Kurdistan bibota yek him jî em li gel mirovê xwe bana. Him jî em ji eziyetê qeraratê şofînî unsurî erebî xilas bûn. Yanê wextê ku Tirk hatin sahib wehşiyet hatin 72 balafir li ser bajarekî mîna Efrînê ku ê ku tiştê di leşkerî eskerî dizanê dizanê ku tiştekî zor gewre ye 72 balafirê nuh li ser bajarekî biçûk 40,000 metr 40,000 bifirê. Lê dîsa me gotî belkî em bigînine bibine perçok ji Kurdistana xwe bin xetê û ser xetê bibe yek. Lê mixabin Tirk wextê hatin çendîn yanê hovatiya Tirka heye yek û dîrokê de hîn bi ser de zêdetir ev kesê di Ereb sekbabê kolane yanê ewna temsîlê Ereba nakin. Ewna gî çete bûn diz bûn li kolanê him Sûrê û him piştî wê li kolanê Entabê û Kilîsê û Hatayê ewna komkirin û anîn. Yanê tiştî ku mirov bawer nake însan bi hovatiya xwe çendî însan hov bê bike ewana kirin. Yanê darê ku heqê xwe 500 dolar, 1000 dolar, 20 sala dixwaze, 100 sal hin hene ta ku gihîştine, dihatin qut dikirin bo bi 100 dolarî wekû êzingo bifiroşin. Malê Kurda xira dikirin, malê Kurda birin, pir qolay bî ku malê yekî bisotînin. Pezê wî bidizin, çendî tiştê li cem te biha hîç exlaq û însaniyet li cem wan nîne. Yanê min hez dikim hinek xelkê me Kurd belkî min dibîse ewnê ku bi navê Erdoganê çûnî Suretil Fetih xwendine manê ku Efrîna wan were hilweşandin. Ana ez den dikim wek ku kesekî Efrînî eşîreto min Reşwana ye, Adiyaman û li Melatiyê û li Mereşê û li Stenbûlê pir yanê û li pir dever din hene xelkê Reşwan. Ez dixwazim ji wan re bêjim wextê ku win birayê me xwînê ne yanê em kurmanc in lê hîn win eşîra me ne win birayê me xwînê ne we diçû sureta fetih dixwast dixwandî manê pismamê we werê kuştin manê pismamê we werê talankirin manê namîsa pismamê we werê şikinandin yanê ma însan çendî kurd feqîr e çendî kurd yanê dikeve bin tesîra dijmin hîjar Bira li Efrînê tu çi te bêjê dijmin li alemê wextê ku deverekê dagir dike kirdî bawer ke li Efrînê 10 jarî ji wê zêdetir hatiye kirdin. Yani her artêşek dikeve deverekê exlaqê artêşa diyar in yani bê sinir in. Lê yê ku ketine Efrînê bi rastî ji wan re gotibûn ku ev dever yê we ye. Aslinde ji wan re pirk ji wana ji wê erebna piştî demekê ji xelkê me re digotin. Digotin Tirka bi me re got dê hûn ê herin mal vala ne û hemû tişt tê de ne û heyrê zeytûna û heyrê êmişxane meywe giş yê we ne û Misteşfa bi cîhazê dixwe bi her tiştî xwe got tîfaqa rejîma Tirka wekî digotin li gel sultê PYD ku berî ji Efrînê derkevê ku bi wî şêwayî bû. Got hîjar yanê Tirka hindekî li me derew kirî ku em hatin hindek Kurd hebûn. Yanê ew jî sedî bawer ke 20 nemabûn wextê ku hatine. Ew sedê 20 yê ku digotin eleqeto me bi siyasetê nîne hîç feqîr bûn yanê yan jî ne li gel cemaetê PYD bûn yan jî digotin xey em gelekî feqîr in em dê bo çi derkevin. Bawer ke ew sedî 20 yê ku bi rastî eleqeta wan li gel siyasetê nebû û digotin em mirovinî karê xwe îşê xwe dizanin. Ev 4 sal in e ew sedî 20 dê tim herin wan bigirin û pera jê bistînin bi navê ku win li gel îdarê, win li gel PYD, win li gel PKK î baş e bira 80% derket. Ma 80% ji Efrînê li gel PKK nebû. 80% wextê derketî xwedî namûsê xwe, şerefê xwe, hin ko digotî bira em zengîn in, hin ko filan digotî, hin ko digotî ka em bizanibin dê çi bibe piştî wê. Dîsa ew 20% ku mane ku hîç eleqeta wan bi PKK re nebû, ev 4 sal e Tirk tu ew ê wan em dişopînin. Rojane hin ko digirin ku wela derket eva têkiliya xwe li gel PKK heye, li gel nizam çi heye û her bawer ke derew bi derew bi derew. Ez tiştê te wî ji te re bêjim. Yani ev birînê zeytûna, ev xelkê digirin, namûsê xelkê dişkînin. Yani yekî Efrîqî gotibî gotibî ev dijminê dihatin wextê ku namûsa me dişkandin. Ewna dizanîn ku yani em dizanin ku namûs şikandin tiştî dest me tine ku bes ewna dihîştin ku em jarê din nikaribin li keçê xwe binirin, jarê din em nikaribin li jinkê xwe biniribin ku em ji wê deverê koç bin. Yani ev siyaset bi dest xwe ve tînin. Yani te dît wextê ku du fesîl Ereb bi hev re şer kirin çûne hepsê hevdi bosmîş kirin. Jinkê Efrînê salekê tazî di îçî hepsê de yani çi tê te watay ku demê jinkin di hepsê de tazî salekê bê kinc di hepsê de bin. Ma şeref û namûsê siyasetê Tirka û ev Erebnê dibin Allahu Ekber. Ev şeref e, ev namûs e, ev Allah Ekberê van e. Yani bi çawa xelkê wextê ketine Efrînê devereke camîlê hene, devereke kenîselê hebûn, devereke ciyê îbadetê Êzîdiya lê hene wekû her şarekê. Li ser çi esasî yani ev binpêkirinê mileta ev ê dawiyê çi li gidera kirine bes nakna taze eşt tere dibêjin. Mamilo nêzîkê sünür e û nêzîkê mobetoya wekû nahiye û rej û nêzîkê her mobet nahiye ye. Teqrîben 380 mal tê de ye. Niha çi dikin? Her rojekê du roja dê 10 mala 15 mala bibin. Bi navê em kê bibine tehqîqê yê ku zanin ha gundê Mamilo ciyekî ne ciyê PKK bî yanê yê ku şehîdê Silef hatiye kuştin Abdülhamid Zîbar mamoste Abdülhamid Zîbar rehma Xwedê li giyanê wî pak bê. Ji wê gundî hate kuştin yanê gundekî ne havinê PKK'yê ya PYD ye. Niha ev çetê di Ereb û li gel istixbaratê Tirka her rojekê dê 10-15 mala bibin ta ku her malekê 250 dolar nedê nazîvirin. Piştî ku dan em bêjin rojek ma du roj man ev dew pênc mal 250 dolar dan evana dizîvirinin dew 15 malî din dibin. Ev yek. Li Îsko Doktor Kerema Tere yani tu behsa xelkê Şehbayê dike herêma Şehbayê got vedgerin Efrînê. Na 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 evna hîn xelkê Efrînê hîn ez ê werim ser Şehba. Evna xelkê Efrînê ne ew ê 120 mane ew ê ku eleqetê xwe PKK re tune ne. Ev sê sal ne çar sal ne ev rejîmê Tirkiye istixbaratê Tirkiye li gel ev fesaîlê di çeteyê di Ereb ê jorê hinko bigirin ku li gel evna eleqat î baş e 4 sala istixbarat û 20% ji milet bin destî we de mane. Ma nema xilas bî, ma newe we iktişaf kir, ma xilas nebî teqesiyê we û heqaîqê we li ser vê xelkî. Bes mesele ev niye. Mesela ev Kurd e dibe ku koçber bikin. Yani min gotî li Îska 14 mirov li gel wan jî jinik hene girtine bi navê wela ev jî em tê giştine ku eleqetê van li gel PKK hene li ber PYD hene di her malbatekê 250 dolarî bide ya ku biftilê malê xwe. Bro hewşê xelkê, malê xelkê, pezê xelkê, her tiştî xelkê, gundin xelkê nokna. Mesela ez gundekî bidim te. Gundê çê? Gundê sekreterê El Partî yê duyemîn, siyemîn heftiyan de ew gund yê wî ye. Yek ji wê gundî neftiliye gundê xwe bi navê Tirka kirî qaîde eskerî. Yani û marûf e ku nokna Hekîm Beşar û Fuad Elî ku dibên em îtilafê de ne û şerîkê wan. Î baş e hevalê we, sekreterê we gundê wî heta yek neftiliye. Belê doktor em werin ser va pirsa. Hinkî bêhna xwe vek em hinekî xalên temaşevanan guhdar bikin. Bê ew çi hinkî bêhna xwe vek. Ez bawer im ferman derxam ferman ez dixwazim komentara wî bînim ser ji bo xortekî hevala Newroz ew derxam fermano ew komentarek kiribû. Dixwazim tu wê bînî ser ekranê em ê bixwînin belê hinkî bihêl. Bi rastî ev xortê delal belkî tu nas nake doktor an jî belkî tu nas dike. Ez baş nas dikim. Li Düsseldorfê xelkê Cezîrê yê lê belê xwe yanî terxan kiriye ji bo kêşa Efrînê rojane derdikeve meydana Düsseldorf û bajarên Elmanî her tim jî salogana dide ji bo azadiya Efrînê. Ew çi dibêje dibê êvara we baş ji bo hemî Efrîniyan bajarê evînê û aşîtiyê û hunerê herdem ez ê piştevaniya Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî û hemî Rojavayê Kurdistanê bikim heta nefesa dawî di jiyana min de bimre Erdoganê dijmin, bimrin ew kesên çekda, ew kesên teror, her bijî Kurd û Kurdistan. Ez bawerim komentarek dijî em ê bibin doktor bo bêhna te baş fire bibe ya Bêhna min fere ye. Ya Derwîş Ebdilezîz em wê jî bixwînin wê gelekî baş be. Derwîş Ebdilezîz. Belê spas gelekî xwişka Newroz. دكتور صلاح بعض الناس من المكون العربي الساكنين في عفرين يتحدثون بأنهم ساكنين في بيوت أهل عفرين بسبب وضع الحرب في دير الزور وبانتهاء الحرب ستعود لديارنا ما مدى مصداقيتهم. Ez ê tercüme bi Kurdî bikim paşê tê bersivayê bide. Pirsekê ji Doktor Selah dike hevalê Derwêş Ebdilezîz silav û rêz bo wî û ji bo hemî kadirên wî jî bi rastî ew jî wek malperek wa heye hertim xelekê me parve dikin spasiyek taybet bo wî ye biborîn. Dibêje ew kesên erebiyê ku hatinin malên Efrîniya dibêjin ji ber ku îro roj şer li Sûriya em ji Dêrûzorê reviyane, em ji dora Şamê Helebê wa reviyanin, îro ro em ê li wir bin bi rengekî katî ne her demî. Dema ku şer xelas bibe û Sûriye vegere wek berê em ê vegerin malê xwe. Çiqa baweriya te bi vê gotina wa tê doktor? Kerem bike. Li ser ez dê destpêkê li ser kek Dirxam Fermano. Bi rastî min ji wî re feqerok taybet ew kirî ez dê paşê werime ser camêr Dirxam Fermano. Bes ez dê werim ser Tijbîra bike. Wa doktor min got ana bixwî çêtir tijbîr bike. Ew dikeve yani astekê wextê ku ez li ser Pêşketina civaka sivîl yê Rojava li derve û çi kar bo Efrînê kirine, ez dikarim wî çaxê bersivê bidim ji ber ku heqê wan e. Ez dixwazim hinekî heqê wan baş bidim ne ku li ser wî bisekinim. Lê Dirxam Fermano bi xwe karekî dike ji 10 partiya bêtir. Têkiliyê xwe, elaqatê xwe û berdewamiyê karê xwe yanê tiştekî serbilind e. Ez ji Dirxam Fermano pir hez dikim û ez dibêm em wekû Efrînî pir qerdarê wî ne. Hemû Kurd qerdarê wî ne lê em wekû Efrînî pir qerdarê wî ne. Bawer bike ji wextê Efrîn dagirker bûye ta ana ez dişopînim û hevalê min e li ser Facebookê. Yek yani her yekşem bi yekşem şemi û yekşem bawer bike yek fewat nekiriye ji 2018 heta niha her tim derdikeve wînê şehîdê Efrînê û navê Efrînê û bijî Efrîn û ez ê piş berevaniye li ber Efrînê bikim û bişke setemkarê Erdogan û bişke terorîstê ku ketine Efrînê û her deverekê din. Û camêrî yek carî min nedîtî ferq kirî nabînê şehîdê di Kurda. Yanê çi şehîdê lalî PYD dikevê yan jî lalê partî dikevê her şehîdekî Kurd bê ew camêra nefesekî wî Kurdistanî pirî sax û durist û pak heye. Lewra silavek pir germ ji vir ez ji kek Dirxam Fermano re dişînim û ê din jî ez dibêm hemû Kurd qerdarê wî ne yê ku li Ewropa nîzîka wî pêwîst e hefte bi hefte dora kek Dirxam Fermano wekû dîlana bê hevdi beş beş bikin. Tim li dûrê bin, bila pê bihesê ku xelkê wî jî leno ez dibîsim pir gef li wî tê tenekirin, lê camêrî her berdewam e û hikûmetê Elman jî bas tê giştî ku mirovekî sax e, rêza wî digire û parastina wî dike. Silav û rêz bo camêrekî mîna Kek Dirxan Ferman û xwezî hemû miletê me bibin wek Dirxan Ferman û yekê li diaspora. Kek Derwîş Ebdulezîz yanê evro bi rastî netîce ev şerê hatiye kirin milet milet gî talan bû koçber bû mileta de jî ez nikanibim ereb giş pîs in tirk giş pîs in îranî giş pîs in na kesê di ereb ku axaftinekê hana dike mumkîn e hebin. Lê em dîroka wan binasin, ev ê dihatine nakna yekî eger axaftinek wisa hebe dê di xaniyekî kurdekî de bê û kurd were û jê re nehêlibe ku were xanî xwe, mana te însanekî derewçî ye. Yanê mero dikanê wextê ku malê te xirabî tu hatî deverekê, tu bibê mîvan li biraderekî. Gi hatiye malê xwe tu bê heyrane çavê te bim wellehî bira ev xanî te ye ez hatim kes nebû bes ana fermo malê te ye lê dîsa tu min dikanê hema ciyekî xewkirinê bidê min. Kurd her yanê xerîbdost e. Dê bihata kirin lê mixabin ka em dîrokê xwe binasin ji her devereka kurdî. Ji zemanê Ataturk de malbat pênc cara surgun kirin. Yê ku li deverê Kurdistana Bakur min dibîsin dizanin. Min mirovê min pênc cara wekû eşîre ji Adiyemanê şandine Mêrsînê, şandine Malatyê, şandine Stenbûlê, şandine Anqerê, şandine Bursayê. Yanê tim Ew kirin bû ku mirov li ser damarê xwe nemînê. Eva xusyetik dijmin baş têgihîştî lewra evro tiştî bi serê Efrînê tê tekirin, dixwazin ku Kurda li ser damarê Efrînê rakin. Efrînê deverek 99% Kurd bûn. Bê mubalexe ez ne ku we dibêm erqam li cem min in. 5000 emêratî Erebo ji me re anî. û hezar bû benî dîsa erebo bi navê Islah Zîraî hanî bes berî wê sê mere ew jî piştî 1927 wext û Efrîn çêbûye bi destê hikûmeta Fransız Efrîn wekû bajar şarekî nû ye ew wina hatin wekû şol dikirin kerê xwe hebîn wekû ê niha seyarê xwe hene bar radikirin. Ji Fransa re sê malbat Ereb rast e. Ewana ji salê 20 hefta bes. Berî 20 hefta ew sê malbat na jî nebîn yanê. Fe xwestin evê tiştî rakin yanê. Efrîn wextê teberruatê Helebçe kesêt siyasî dizanin. 12 milyon hatine komkirin heta wextê ew parene çûne Qamişlê bû ku rêkine Kurdistanê xelkê berpirsyarê ew lijnê komkirinê para gotî welek bira em parê Efrînê em dizanin 100% dê zêde bin nekêm em najmêrin yanî eva wesîqake fe ewana xwestin dijmin xwestin ku ev xusiyetê ku li Efrînê Hey evê xwesiyetê têk bidin. Felewra evê ku ji me re anîne bi rastî dixwazin texyîrekî demografî çêkin, xelkê Efrînê ji vê deverê rakin, kultura xelkê Efrînê rakin. Kultura xelkê Efrînê çi ye? Ew pêşkeftina civakî ye, yê ku dibû nemûne bû deverê din. Şêx Edhemê Barzanî Rojekê ez mîvanê wî bûm, silavê min bo cenabê wî hene. Gotî wellehî doktor ez hatime Efrînê 96. Piştî wê ez fitilîm min bi cenabê serok Barzanî re gotî, got min gotî cenabê serok eger rojekê Kurdistan çêbê baştirîn dever ku em bikine paytext Efrîn e. Gotî boçî? Gotî di hêlê civakî de zor pêşkeftî ye, Yê din jî eger tu herê karê wan î li zevî çawa şûl dikin ku beranê darê zeytûna û beranê darê di meywê bi şêweyekî çê kirine tiştekî ecîb. Yê siyem gotî him çiya heye him deşt heye. Yanê mera dikanê wekû evê di siyasî sefîra dera ciyekî xoş e. Ku kes aciz nebê wekû Hewlêrê meselen zor germ e havînê. Fe gotî Efrîn pir devereke xweş e. Gotî wellah min ev axaftinî cenabê serok wî re gotî. Ew camêr belkî ana min dibîsê jî. Belê. Baş e doktor em ê pirsekê derbarî herêma Şehba bikin. Dibêjin îro ro kesên Şehba hino hino vedigerin heta jêderek heye dibê dor hezar malbat vegeriyayê. Piştî ku dilê we xistine cî gotî heger hûn vegerin malê xwe jî tu teadel we neyê, tu teadel we nayê. Lê belê hin dibêjin ev kesên ku vegeriyan Şehba, vegeriyan Efrînê Dîsa jî ev çetên kêsbaz tadê li wa dikin û pera ji wa dixwazin û wa çewsînin. Ev tiştekî rast e an? Yê ku bi reqem kek Ebdilbaqî bo xelkê me bizanibe. Fesayîlê bi navê Cêşê Ereba ew artêşa erebî netewî Pir in. Yê ji gişa xirabtir ev ê bi navê Emşat a. Silitan Şah e nizam Mihemed Şah e Silitan çî ke ev a. Sultan Silêman Şah. Silêman Şah. Ev ji giyê xirabtir e. Ji ber ku min dîroka Tirka xwendî yanî Tirkê mirovekî bînin pirî şerefsiz. Dê hindekî pofêkinê mezin bikin Eger pê re çûte ji ber ku çi çi jê bixwazin bikaribe bike û ev mirova eyn we ye çi jê dixwazin dike tiştê xirab zêdetir yanê karê xirapiyê ev dike leşkerê Tirkî nake bi rastî. Ez bi wekû hindekî hejmara bidim te. Ji cejna qurbanê ta ana dora 1150 malbat fitiliye. Ev 1150 malbat bi teqyîmê min wekû Kurdekî Efrînê yanê 2% nîv e. Ne zêdetirî du nîv e. Yanê 5000 merî jî di belkî hebin yan tune bin. Lê ez ka rêka ji te re hewl dim. Hinek hene ji deverê Şehba biriyê ev çetê di Ereb ji ber ku evê di Ereb yanê ne exlaq ne întîma yanê ji wan re tune ne ku ev rû wela peyê Erdogan in. Ew bû Para murtezeqe ne yanê kesin pir kêm in. Her malbatekê mabînê 100-150 dolarî dibin û di riyê xwe axî re derbas dikin û dibin ta ku digînine Efrînê. Ji Efrînê her kes deriyê te gundê xwe. Riya duyem bi riya Ereba ye. Dê ji Efrînê Ji Şehbayê herin Helebê, ji Helebê herin Minbijê, ji Minbijê herine Cerablusê, Cerablusê ta deverê ev Îtîlafa Erebî de biftilin werin Efrînê ewana her malbatek 250 dolar ji wan dibin. Ev 250 dolar seke hacizê PKK xistakê dibin. Hacizê rejîmê xistakê dibin, hacizê tirka xistakê dibin, ev çetê di ereb xistakê dibin. Evna li gişo tête payîkirin. Lê wext û tiştekî din me gotî wextê ku derbas dibin 250 dolar hîn yanê dilxweşîkê bo xelkê dikin ku eger bin 18 salî bin her du dib 250 dolarî ne. Evnê bi erebê derin. Belê belê. Hayjar wextê ku gihîştine Efrînê dê herine devera gundê xwe, yê ku deverê gundê wan eva cemaetê Emşat ew dagirker kirî, her malbatekê pêwîst e 3000 ta 3500 bidê, kêmtirî wê nîne. 3000 çi dolar? 3000 dolar heta 3500 dolar. Ez navê du meriya bidim. Ew çima didin? Evana didin Emşata ji ber ku Emşat nerazî ye kes biftilînê kêçê didûşê. Ille ku 3000 dolar bibin yanî rêkê 250 dolarî her merîk didê lê li wir her malbatek yanî her malek biftilê xaniyê xwe ewana kê 3000 heta 3500 dolar bidin. Ez du nava bidim te berî sê roja 13 November Es'ed Mihemed Ke'lo û Tîkoşîn Fewzî Daxlî her malbatekê 3500 dolar daye. Duhû pêr jî vac lijnê çêkirine komîta ku zulmetiyê red bikin li ser xelkê Kurd li wê deverê Emşata hikûmeta Tirka û ev meselê îtîlaf lijnaka xwe şandiye wir. Çûne tehqat bikin ku rast e ev Emşat, Ebû Emşe berpirsyarê wan 20% 50 ji zeyt û zeytûnê wan dibe û her darekê 4 dolara bajê daye ser û her malekê ziviriye 3000 3500 dolar dibe yan nabe. Muxtarê Şiyê dengek şandî min ji we re şand ez nizam eger li cem we heye hûn dikanin rêkin eger tune ye ez dikanim bo we derbînim jî. We cem xwe tu derxîne baştir e got ser Belê. Cem te hebe. Belê. Zehmet e em derxin. Belê. Hijar ewî çi ew kirî xelkê re dibê siba ew lijne dê werê Ez ji we re dibêjim her kesekî xêrî vê gotinê nebêjin, bêjin ku ev Emşa û Ebû Emşe ji me tiştekî nabê bes ew kesê tuhmetbar, tawanbar ne ku berê cemaetê pkk re bûn 40%, 40 50 ji wan dibin, ji malê wan dibin, zeytûnê wan dibin bo rêka û misteşfa ji me re ava bikin. Û ê ku zêdetirî vê axaftinê bikê ez yanê kefaletê nagirim û ez û we em dê ceza û tedayiyê bixwin. Eva yanê tiştê ku aşkere aşkere ku bi vê şêwayî ji xelkê re şandine. Hîjar bira lijne çû û xelkê re deng kirin xelkê gotî na na tişt li ser me nebirine û ew nekirine. Hîjar gotî bira ko defterê mekbezê bidine me. Çûne di mekbezo. Mekbezo zeytûna. A mekbezê ku zeytê derdixê zeytûnê ye ku 25% Mirovê Ebû Ebû Emşe li her mekbeskê heye, her yek tê rubekî zeytê wî distînê. Çûne mekbezê şiyê ê Nesûgedû û mekbezê Qermîtliq hevno di du xêr me hev di dino hanîn ez ê no bêjim. Ê Nûrî ji wînê ji Qermîtliqê. Gotine biro rast heva ji we ew dike 20% 50 dibê gotî na na tişt tune. Gotine ko defterê mekbezê bidine me. Defterê mekbezê sekirine ku 25% li ser gişo hatî yazmişkirin ê bi navê wekîlê Ebû Emşeyê. Gotî biro o defterî hovo xêr em ji we pirs dikin û nav. Gotî biro wela em newîrin. Ê gotî ji ber ku me ji we pirs kirî we gotî ne û niha jî hûn newîrin em dê mekbezê we şem'e kin. Ev du mekbeze niha şem'e kirine. A yanê li vir binir. Ya yanê tu bêjê tu xilas nabê, tu nebêjî tu xilas nabê, yanê tim baje kê daye? Kurd baje daye. Kurd millet miletê feqîr e belê. Doktor bi rastî mijara Efrînê gelek êş û azarê me derdixe û gelek zanyarî ser henin. Di pirsê min ê konkret manin derbarî vê faylê, vê hevnivîsê. Yek jê helwesta tevgera Kurdî derbarî Efrînê. Tê ji min bînî ziman helwesta PYD ji alîkî ve û helwesta ENKS'ê ji alîkî dibe. Tê tê îro ro wek yekî Efrînî bajarê wî di bin destê Tirka de ye û çetên çekdar û ev tevgera Kurdî bi her du grûpên xwe nerîna te derbarî wa çi ye, gerek çi ji wa tê xwestin ku karekî ji bo Efrînê bike. Kerem bike. Bi rastî kek Ebdulbaqî yanê 2004 a Yekemîn tişt astek bû diyar kir ku partiyê di Kurdî ne gora demê ne. Nikarîn xwe bi demê re bigunjandana xwe pêş xistana. 2004 a yanê xelkê me xelkê Kurd kesê di xwedanî nîrîndinê dûr tê gişt ku mile ku herekê siyasî li paş xelkê ye. Dagirkerina Efrînê hat Hîjar bûye fedîhe. Çawa bûye fedîhe? Yanî hinek 100% tometbar in bi sedema ku Efrîn bête dagirkerkirin û hinek jî nizanîn çi karî bikirana yan jî karê wan kete xizmetê dijmin. PKK em PKK û PYD em werin. Bro we hikûmeta we we bi navê Xweseriya Demokrat çêkir û nizam çi û we gotîn asîme me Amûdê ne? Ew wisa Ew rejîmê ji we xwestibû ku heta nekirin Qamişlo jî kir bikin Amûdê. Ew rejîmê ji we Temam. Kirina Amûdê baş e wextê ku em giş dizanin wextê ku siyasetekê, dewletekê, heyakê, federaliyetek tiştek çêdibê fe dikine paytexta xwe dikine nînik bo siyasetê xwe. Ewena camêrna hatin li Efrînê wînak bo Abdullah Ocalan li ser wê çayî hember yalî Tirkiyê bawer dikim 200 metr bi 100 metrî 250 metr bi 100 metrî çêkirin beramberê Tirkan. Ew sûretê bi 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 seramîka çêkirin li ser çê. Yani tu ra li Entabê gundê di Entabê wisa li derna temaşekê tu ew sûretê Erdogan Abdullah Ocalan dibîne. Î baş e eger biro we paytexta xwe îlan kirî Amûdê, we konî ev kar li Amûdê kiribû. Li Qamişlê we peykelê Esed li cih hîşt, we hat Ocalanê xwe li Cebel Efrînê dîna. Bo ku bikine hicet bo Tirka ji ber ku ez dibînim wekû qiyadê pkk bila xelk şaş min fehm neke. Qaîdê pkk qaîda ku pir şerîf e qiçkê di me ne. Çavê di me ne em dixwazin wan biparêzin ku pkk wana nekê destek bo tişê dijî kurdewariyê. Qiyadê pkk hat ev 250 metr bi 100 metrî wîne Ocalanî li Efrînê çêkir. Bure te li Amîdê çêkiro paytextê te li wir e. Bo ku bikin sedem ku Efrînê teslîm Tirka kin. Bikin sedem ku evê kesê di Tirk û şofînî Tirk tim bêjin a binerin dijminê me li beramberê me û te dî Tirk wê nuxtê ew dikê ku em ne mêr in em mêr in û em filan in ev xusiyeta Tirkê her berdewam dikê. Tirk nexwestî ku biftilê ji vaka sivîl ne ev meselê mafya û te dî heta ev filamê diwanî îstîxbaratî derdixin ku ev meselê mêrantî li cem wan heye bo ku arzan xelk bête kuştin. Baş e ev ev tiştek PKK kir. PKK nuxtê din hate xelk ji gundo top kir top kir werne Efrînê me nefex kolane tunel kolane me hona em dikarin sed salî şer bikin sîlahê me û filanê me. Wextê ku xelk hatine vê deverê bawer ke dê biftiliyona malê xwe tiştek xwe bihaniyane nedihîştin. Piştê wê jî riya derxistinê. Mesela biborîn doktor ez bawerim mesela Şehba ew hiştin ku du sala kesek ji xelkên Şehba venegerin Efrînê. Biro mesele çêkiriye yanî pir tişt hene bes tiştin hene ana belkî em denkin yanî tadel kes nadin bibin. Lê em dixwazin bi giştî çawa tişt têkevê xizmet doza azadkirina Efrînê û doza me Kurdistanê em li ser wê ew dikin. We illa eger mehkemaka taybet hebîye wek mehkemak Ewropî û ev rêberên PKK yê ku xwedî biryar bûn li Efrînê werin, ez ê wesaiqê ku kesik nikanibê devî xwe vekê bidime wan ku wan Efrîn teslîme Tirka kir û hew bûne sedem û ji Tirka re îmze kirin û ez naxwazim têkevim tişt nabêjim ew tiştna dê kesena aşkere bike û ez jî wê hez nakim. Eva li vir lê ez dîsa dibêm ew şervanê PKK bawer ke hinek refz kirin emrê PKK ku derkevin hinek ez zanim ji Diyarbekirê hebûn hinek ji Botanê hebûn hinek ji Kurdistanê Rojhilat hebûn Yek ji Kurdistanê Başûr hebî. Evina gotin em şehîd dibin lê em Kurdistanê çawa em dê bi xelkê re bêjin me gotî malê xwe bêlin gundê xwe bêlin û ana jî em gotî em terk nakin û bi rastî şehîd bîn û navê wan jî li cem şebabê me nivîsandine me yani ez dê werim ser nuxtakê piştî wê ku çawa ji vaka sivîl pêş pêşkeftî dibî. Ev yek Lê li hêla din wextê tu derê dikevê ez dê werim ser Mehmûdê Reş ew ê gotî eger. Pêşmerge û gerîla şer bikin her pêşmerge feqîrî negotin em dê li gerîla şer bikin. Gotî em wekû Qesedê bê layan namînin û layanê me jî diyar e. Yani ez dê ji wî pirs kim wextê ku tu Mehmûdê Reş Qesedê tu temsîl dikê wextê ku Efrîn li bin vê ewê bî we tim gotî va em dê 1500 merî rêkin ji Qesedê ewî çaxê li Efrînê YPG û YPJ bî bira win Qesedê win tune bîn YPG û YPJ tenê bî. We gotî em dê 1500 î ji Reqayê ji Dêrezûrê rêkin win nehatin we rê nekirin. Bira tu mêr ba Tê hatibo bê layan nemîne wextê ku Efrîn dagirker dibê. Ne ku tu dixwazê şerekî nabîna gerîla û pêşmerga çêkî ewî çaxê jî tu dibê ez wekû merkeziyê pkk evro berpirsiyarê qesedê me ez bêlayan nasekinim. Ewî çaxê tu bêlayan sekinî bo çi bira? Di wî çaxê muhimmat e wekû Kurdê wekû tu dibê em hêza Qesedê ne, hêza hêlê îdara zatî û xwesiya demokrat yê Sûrê. Ê baş e devereka Sûrî ye û devereka YPG û YPJ li cem te jî hene û tu li wî çaxê te alîkarê wan nekir we gotî em dê 1500 rêkin û feqîrê her man li dawiyê we biryar derxist ku î dernekevê emîl e. Ew feqîrê şehîd bûne jî navê wan bawer dikim dê şehîd îlan nekin ji ber ku emrê pkk refz kirin ku dernekevin lê ê pirî şehîd bûne û dernekevin gêncê Efrînê bûn. Lewra Tirkiye wextê ku hatî xweste ewê kulturî, ewê ruhê kurdewarî ku dizanin ji ber ku pirik ji qadroyê pkk îstîxbaratê Tirkiyê bûn yek ji wana ana li Rejo dabitê îstîxbaratê Tirkayê û mesûlê tehqîqê ye. Evê jê re dibêjin heval Begdaş. Hîjar ez werime ser yolî din ENKSê. Ez werim parça din bibore. Belkî min wext zêde hindekî ew kir. ENKSê gotî em di hundir îtîlafê de ne. Em me mansiba cîgerê serokê îtîlafê wergirtî. Fuad Elî ku gotî ew ê me çekdarê me li gel artêşa wetenî hene dê têkevinê û em dê li gel bi wajibê xwe li gel Efrîniyê rabin. Wextê ku kêşe bûye ana camêrê Ebdulhekîm Beşar wê jorê wê rojê ez liqayê wî dibînim. Ez spasiya wî cenabî camêrî dikim ji ber ku nuqatin aşkere gotin. Gotî wextê jê pirsyar kirine bo çi hûn nehatin li Efrînê we mektebeka xwe, nûsîngeka xwe, ofîseka xwe, tişteka xwe we venekir bi navê ENKSê. Gotî wela emanê li amê ê ENKSê razî nebûye. Fuad Elî ku jî gotî wela li gel Em kî bixwazê nexwazê em li ew ê dernakevin ji îtîlafê. Bira em wekû Efrînî ez aşkere bê. Ti xîlaf me şexsî li gel kek Hekîm Beşar û kek Fuad Elî ku tune. Wi ji îtîlafê derdikevin dernakevin hîç mişkilê min tune. Bes yek pirsê min heye. Mandina wan li îtîlafê çi cerîme dê bi serî Efrînê de bihata kirin ewana bûn bend li hemberê dikaribin wê bersivê bidin min. Ew ê bersivê ez zanim nikanin bidin. Ez yek tiştî çûçik di ciwan dixwazim. Ev xelkê me ku Şehba dixwaze biftilê bila wextê dikevin sed dolarî tenê ji wan bibin û wextê têne gundî xwe camêr dê kanibin 150 dolarî yanê 50 dolarî din bidin yanê ji 3500 ji 250 rêkê filanî ji me re bikin 150 dolarî ez dê çavê wan maç kim ez muşkile û ez dê li ser atiqê xwe bibim ez û hindek xelkê me ku ê pir xelkê me wextê ku zamanetekê bidin wan em xelkê xwe biftilîn. Xelkê me dibînê ev kesê tê 3500 dolar ê bira li Şehba merî milkê xwe mewalê xwe her tişt hiştî dê 3500 dolar ji ku derê bînê keke Ebû Manî. Dê konî jî. Belê. Spas gelkî bo bersiva te. Ew xortek heyî dipirse dibêje xweska em li ser Mu'temer Wetenî Kurdistanê em biaxivin. Ez nizam mebesta wî çi yî bes pirsek min heye derbarî Însiyatîva Niştimanî ji bo Efrînê. Îro ro ev xelkên me yê ji Efrînê li Ewropa xwedî dibin. Belê ew xala me ya di du heyva hevala me Newroz anî armanc û xebatên Însiyatîva Niştimanî ya ji bo Efrînê yanî ew çi hewldan cem wa heye xelkên me yê ji dervê welat karin çi bikin ji bo Efrînê. Ewa însiyatîvek derxistiye dibêje hemî Kurdistaniye wek bangek heye bê bela hemî Kurdistanî alîkariya me bikin di warê diplomasî, hiqûqî û civakî û siyasî em karibin dozê li Netewên Yekbûyî bikin. Îro ro rewşek li Efrînê ye, rewşek awarte ye. Gerek Tirk jê derkevin, gerek ev şerên çekdarên çete ji wir derkevin. Gelo çi heye te ji vê însiyatîvê heye û ev grûpa ha kare çi bike ji bo Efrînê? Belê, fermo. Destpêkê kak Ebûmanî ez dê heqîqokê bêjim. Dijminê Kurd û Kurdistanê tiştekî belaş nadê me re ne? Eva heqîqe ye. Eger ji pençê wî derkeve tiştekî heye jî têk bide dê aşkere yanê heva tiştekî aşkere. Ev însiyatîva niştîmanî ji bo Efrînê Evina bira mehsûb in li ser xweseriya zatî. Bibore. Evana Grûpek ji rêveberiya xweser in yanî PYD nin. Ez ka ez ez bi bersivê vê camê vê tiştî bidim. Min gotî ya ji piştî 2004 pirek ji milet û kesê di yanê zanyar tê giştî ku civaka siyasî yê kurdî li paş demê ye. Fe piştî dagirkerina Efrînê bûye û ev şêweyekî hovane tiştek çêbû bi navê Kombîna Civaka Sivîl yê Efrînê. Bi rastî evana tiştekî yanê xêrxwaz in ê pir kurdperwer in kes nikane li ser kurdperwerbînê wan biaxivê lê pirikî ji wan aciz bibîn ji ji heykeliya hey ku di siyaseta kurdî de di ehzaba de ku xwe pêş nexistin li malê xwe rûniştin. Xelkê Efrînê ne. Wextê ku ev tişt çêbû û dîtin Efrîn bi terê ma netîcê zirûfin zatî û mewdûî, camê re Kombîna Civaka Sivîl ya Efrînê çêkir. Wextê ev çêkirin piştî wê ev însiyatîva niştîmanî ya ji bo Efrînê hate çêkirin. Ez dîsa dibêm yanî ez niha wan tawanbar nabînim yanî lê bes me xwestî ku yek û çêbû piştî wê tiştek çêdibê fem em dîroka Kurdistanê bixwînin her tiştekî Kurdistanî çêbû dijminê te her tiştekî din dertînê li beramberî wê yanî oşkere Cemaetê Xweseriyê Demokrat dibên em Kurdistanê naxwazin, em dewleta Kurdî naxwazin, em xweseriyê û gelan û filana û filana dixwazin. Hîcar ew bi xwe dibên me eleqet bi meselê Kurdistanî tune ye yanî. Î baş e yanî ev tişt jî wextê ku derkevin bawer dikim ka bila ev cemaetê însiyatîvê ji me re bêjin çend tişt kirin. Meselen ev kombîna civaka sivîl kanîn biryarin ji Parlemana Ewropî derbînin ku Tirkiyeyê tometbar bikin bi ev tecawizê derheqê welatiya kirine, ev tiştê ku tête kirin binpêkirinê heqê mirova. Lê bira ev însiyatîva niştimanî ya ji bo Efrînê ez hez dikim ku ji bo me çend ew kirine yanê Dê derkevin li Ewropa bo bê bê serok ciyan nabe. Ê bilo bêjin bê Efrîn ciyan nabe. Ez dizanibim rast e. Ez bes wê jî dixwazim. Ev cemaetê însiyatîva niştimanî ya ya ji bo Efrînê bila derkevin biro. Ev ro ez tiştekî bo wan asan jî bikim û bo hemû gelê xwe yê Kurd jî bikim. Min wekû Doktor Selahî lêkolîn lê kirî, ez têgihîştime heqîqakê û ez wê heqîqê bû demekê dixwazim miletê me binasê. Dijminê doza Kurdî yê ku naxwaze Kurd û Kurdistan çêbê, ew ê ku destê xwe 100% di Sykes Pîko de hebî, hikûmeta Îngilîz bî, fayla Şerq Ewsat li cem Îngilîz e. Pir tişt çêbûn ku ana ez 100% bawer im. Ku ê ku nêlê doza Kurd û Kurdistanê bi ser kevê, her tiştekî Kurdî dê bi ser kevê, ew dibê bend li pîşê wê siyaseta xarîcî ya Brîtanî. Hîja ez dibêzim, dibêm wekû Doktor Selahê em ne barê dijmantiya Brîtaniye ne. Ez dibêjim lazim e em tîkliyên siyasî li gel Brîtaniya vekin û ka em bizanibin bo çi ew dijmantiya li gel miletî Kurd dikin. Yanê piştî referendûmê Kurdistanê yek û referendûm têk daye û ci alem hîştî bibe yek du jî referendûmê şirketa British Petroleum yê ku hemû aile melekî Ewropî parê xwe di wir de tê ji ber ku wê me dengê wan nebîst. Lewra ez ê ji însiyatîva bes deqekê ez ê însiyatîva niştî derbarê eşkerema te de eşkerema te de. Îro ev însiyatîv belkî hêviya te tê tune be gelekî bes ew dibêje em ê bikin ku hemî xelkên me yê Efrînê ku ji dervê Efrînê vegerin Efrînê em ê hewldanê bidin û em ê dextê bikin li hikûmatên Ewropî da ku karibin Tirk wa çetan ji nav xwe derxin. Gelo wê karibin Ez ê çavê wan maç kim. Zeke, kek Emanî min gotî ya. Baweriyê min bi sereketiyê PKK tune ye lê bi qaîdê heye. Ez wekû Doktor Selahî ez dixwazim kesekî wek General Mezlûm Ebdî ji bin baskê PKK derkevê bi şêweyekî Kurd û Kurdistanî bifikirê û evro Emrîka li paş wî ye. Bes deqekê, deqekê ez fikra xwe temam bikim. Û ev cemaetê însiyatîvê bi rastî kanibin dewrekî bo Efrînê bilîzin û bêjin em Efrînê temsîl dikin wekû Kurd, miletekî Kurdistanî ye, em dixwazin ev miletî me biftile ciyê xwe û xaniyê li Şehba yê Erebo yê xelkê wan biftilê, ez ê çavê wan maç kim û omîdiyê min heye niha ji ber wê ez mubaşer şerê PKK wekû PKK giş nakim. Ez dibêjim qiyadê PKK ne kurdewarî ye yê qaîde jî şerîf e. Ez dixwazim ew rojekê pê bihesin bi wajibê xwe bi erka xwe yî Kurdistanî rabin lê ji giya bêtir ez wextê şûnê ez bi însiyatîvê re biaxifim, ez ê bi Mezlûm Ebdî re biaxifim ji ber ku ew temsîl dike. Ev rû Mezlûm Ebdî derfetek ketî te Emerîka jî pişt daye te. Ji vê derfetê mezintir tune. PKK dibê em ne Kurd in, em bo Kurd û Kurdistanê şûl nakin. Bira ev rû bi navê Qesedê dibê, bi navê çi dibê federaliyek roj ava çêke ez dê çavê te maç kim û eger tu çênekê sibo keçkê keçkê te keçkê di birayê te dê wextê werin tecawizkirin gunê wan di istî te de ye dê werê kirin eger tu ev rû tiştekî bo kurda nekê sibo yekemîn kes dê bajê vê tiştî bide tu ye yanî em gîş bidin bes wî çoxê tu wextê ku tu bibê sedem ku malbata te Te'delê werê kirin ewî çoxê ew tenê besê mirovî ye. Ve min tu dijmantî ne li însiyatîva heye û ne ez dibêjim komcivîna kombîna jivaka karekî pir kirî. Bilaks ez dibêm wextê miletî Efrînê tê giştî ku herekê siyasî li paş e camêrek her camêrekî li Efrînê li her deverekê karek kirî. Bawer ke ev karê ku eşxasa kirî li ser wê ez werim. Min gotî ez dê werim ser eşxasa. Ev dirxan ferman û bawer bike stûneke li yaliyekî, li Efrînê jî stûnekî din Mistefa Şêxo ye bi navê Hiqûq Însan yê Efrînê. Bawer ke ev evna her du mirovenî adî bîn lê di vê ezmê Efrînê de vê dagirkeriya Efrînê de ev her du camêr Bûne yanê bûne qeralên mezin, bûne bazên mezin, bûne yanê tiştekî em serî xwe pê radikin. Ev camêrno her yekî qoserî dehe hizbo kirî. Ev evê ku lijne û der şandine Efrînê ev Mistefa Şêxo ye. Evê rojane ji me re tînê çend mirov ketine Efrînê û çendî pare hatine dandin û kî ketî û kî neketî û çi bûye û çi nebûye û çi xeber tehdîd heye evo Mistefa Şêxo ye. Bawer ke ev du kes ev du kes ez bejnê xwe wekû şexs bo wan ditewînim Mistefa Şêxo ji Efrînê û Dirxan Fermano. ji Cizîrê. Evno ji 10 partiya ji ENKSê bêtir kirine û ji însiyatîva û Xweseriya Demokrat bêtir kirine. Ev du mirova bo netewa xwe hîjar. Wextê ku em karibin xelkê wisa bêk bikin em ê bi ser kevin. Belê her bijî. Xortekî dijî heye ew jî kar dike ji bo Efrînê navê Can Kurd e. Em yana bes ji xwişka Newroz bixwazin ew komentara Can Kurd em ê bînin. Can Kurd jî ew jî grûpek wî heye ew jî bo piştevaniya Efrînê dike ew jî hemî kesên rewşenbîr li gel wî nin û însiyatîva wa belkî ne ew xwediyê wê însiyatîvê in lê belê grûpek in ji deqayek kem ku Tirk derbasî Efrînê bûn ewa xwe da ser hev xortin delal in rewşenbîr in li Elmanya dimînin û karekî baş bo Efrînê dikin heftane jî dicivin ji bo alîkariya xelkê xwe yê di hundirê Efrînê. Ew dibêje, Sê PKK'yê hene, yek Îranî ye, yek Tirkan e û yek jî Kurdistanî ye lê di nav hev de dixebitin. Yani mebesta wî ew tekwîna Ez tê giştim, ez tê giştim. Silav û rêz bû kak Can Kurd, ewana cemaetê Akt min for Efrîn El-Amel min ecl Efrîn bi rastî yanê ne min gotî min gotî yê ku li bo Efrînê şûl kirine kesin grûpin pir in û bi rastî încazin kirine bêtirî ku hereke siyasî încaza bike yani ev heqîqake yani wana ku dengê Kurda gonde wezareta xarijî her welatekî yani ev can Kurd wekû şexs ez zanim çend komkirinê îmzekirina kom kirî û gandî wezareta xarijî yê Emerîkî, yê Brîtanî, yê Elmanî, yê Ewropî. Yanê ez li ser keso belkî hinek hene ez naxwazim aşkere bikim ji ber ku jarna wextê em pesnê mirovekî bidin em dijmin hişyar dikin ku ev mirov şûl dike. Lê bi rastî camêrê di Efrînê wekû şexs, wekû grûp Pirik şûl dikin û şûlenî cebor dikin. Sê pkk hene belkî 10 pkk hene. Yani her istixbaratekê devereke. Yani her istixbaratekê bîne murtezeqe yani. Yê her deverê hene. Yê me yê me wekû Doktor Salahî wekû kesên Kurdperwer em dibên çavê me li qaîdê vê pkk ye bila bû tiştê ne kurdewarî ne tene kuştin nerin li li Dêrezûrê şehîd nebin di demê ku Efrîn muhtacê wan bû yanê. Yanê di vir de bes fiqarî mixabin ew di çi zanin dibên qiyadê wan dê ji wan re bêjin na dijmin eger em niha bên Kurdistanê dixwazin dijmin dê ta ku topa werê me. Seke em dibên em Kurdistanê naxwazin hana dikin. Lê hîn em Kurdistanê bixwazin çi yani feqîrê pir ki di wan de hene wê rojê camêrekî kalmêreke di şehîd wî hene û bi dike du kurek wî jî niha li şer in. Biro dibêje ya bes dengî ev tenê dengê Kurda ye. Yani sibo hûn dixwazin rejîm were ê bira mam Cemîl Bayiq serokê we ew feqîrê nizanê min got Cemîl Bayiq digotî me ti carî eleqetê xwe ji rejîma Sûrê qut nekirî û em hurmetê û rêzê bo rejîma Sûrê her digirin fe navê navê me şoreşê roj ava kirî bara ji xwe ew feqîr nizanê bes serî wî tiji dikin ew dibêjin niha rejîm were na em te ew nakin dê feqîrî bên rol tine kurên yekî rol tinefê şehîd bîne tinefê bo çi eleqet me Kurdal tinefê hebûye kek bavê manî tu ji Sûrê tu tinefê zanê. Doktorê Delal hîn sê pirsê me yî giring hene. Yek jê sînema Amûdê ye, a duwemîn Qesed û Mesed bi Emerîkan re rûniştine gerek em behsa wê bikin bi hûrbînî û xala dawî zaten rewşa aborî li seranserî Sûriya û bi taybetî li herêman Kurdî hene. Bes berî wê ew Cemal welo tiştek nivîsandibo ez hêvîdar im ku em wê jî bixwînin û em herin xala piştî wê. Xwişka Newroz hegetin Cemal welo divê em hemî bi taybet em ew kesên nivîskar, wêjevan û siyasetvan serbixwe kesên serbixwe divê xwe fêrî wê zelaliyê bikin. Demek ji gotinê te razî nin Doktor Selah. Yani insan Silav û rêz ew comêrekî kurdperwer e yani ew comêrekî belkî nîzîk nenosim bes ez zanim comêrekî kurdperwer e comêrekî efrînîkî sax e xam e. Lê weko ev tiştê dixam û sax mêrik xwe fêrî zimanê kurdî dike û dixwaze pêşkeve û dixwaze li vê lîskena ji hevde bike. Silavê silavekî germ bo wî û bo her kurdekî kurdperwer mîna wî yane ez hez dikim ev mînakna pir bin. Meselê şewtandina sînema Amûdê ez pirsa xwe bikim belê ez pirsa xwe bikim û tê bersivê bide baş e. Bela xala me ya sisiya armanc û xebatên na em ji vê xelas bûn nexweşka Newroz ya piştî wê ya sînema Amûdê tu ji me dibînî ser ekranê. Belê 61 sal di ser komkujiya şewata sînema Amûdê derbas bû. Ez hinekî derbarî vê biaxivim doktor paş tê bi hûrbînî eger dema te hebe. Ma şolê pênc deqayê ser vê meselê biaxivin. Wek ku me anî di pêşgotinê jî me anî ziman ku di sînema Şehrezad li bajarê Amûdê ku nêzîkî bajarê Qamişloyê ye di sala 1960 de di 13 meha 11 1960 berî 61 salî 200 Zarokên Kurd yê şagirt yê şagirtên dibistana ji van dibûn di sînemak kevin ji axê bû ji ji pûşê bû dixwestin filmekî erebî erebî misrî ji wa pêşkêş bikin û wa perê wê bilêta sînemê jî bidin da ku piştevaniya şoreşa Cezair li Cezair li welatê Ereba bikin û di wê sînemê de agir pê xistin ew 200 zarokê Kurd yê şagirt di hundirê dibistanê de şewitandin. Gelek sînaryo henin divê bêguman wê rejîm li pişt wê be ew dîtin ew herêm Kurdî ye her 200 kes Kurd in. Îro me raportek ser xwend ku belkî sê Krîstiyanî di nav wan hebin, ji ber Krîstiyanî jî li wê bajarê Amûdê di wê demê de hebûn. Bi 197 kes Kurd bûn. Heger ew nifş îro ro sax bana, bêguman wê însanên hemî akademî bana, wê însanên bîrwer bana, wê tevgera me dibe ku tevgera ya Kurdî jî rengekî dî bistendana, gerek lê mixabin qedera wa bû û sed dilovanî li canê wa be. Tu çi derbarê vê bûyera xemgîn dibêje kek Selah? Bi rastî bûyereka pir xemgîn e û tesîreke stratejî zor xirab li ser Kurdê me kir yanê pêşeroja Kurdê me. Yekem hezar dilovaniya Xwedê li giyanê evê şehîdnêt pak û evna giş yanê melayke ne. Bi rastî di 13 November de sala şêstî lîskekî rejîmê hebû û piştî wê me em tê giştin ku ev lîskina dijminê Kurda pir jara kirine yanê. Amûdê ez wekû serbilind im ku ez Efrînî me, ez werqa serbilind im ku ez Amûdî me û ez xwe dibînim wekû Amûdî bi rastî yanê. Ji ber ku xelkê Amûdê xelkên rewşenbîr in, xelkên hêla civakî pêş ewan jî zûy pêş xist û hêla zanyarî bi dest xwe ve anîn. Yanê evro binire li her devereke li diaspora li Ewropa binire Kurdê ku bi ser keftine şehadet mezin welgirtine ya jî navên mezin bûne li her tiştekî ji sporê de bigire ta ku tiştê di afirandinê yanê ji Efrînê wek Doktor Rifa'î hemû werqos derhînerê dahînerê wî hene li Amûdê wekû Emer Hemdî eşxasin pir yanê kesê mezin fe eva cerîmak mezin bû bi heqê ew ê lê ez tiştekî wekû nizam malûmatê min 275 zarok bûn û hundir hundir sînema erdê xwe û dîwarê xwe wekû bi ewe çêkiribûn bi texta û dîkor çêkiribûn li ser wê textna jî çiwalin dînabûn biwax kiribûn wekû reng û rengî bidin fe wextê gurmpnî çêbû yanê kesekî berî vê min çend cara guh dayê min navê wî camêrî ji bîr kir Kesekî di wê ji wê sotandinê Xwedê xilas kirdî gotî gurmpînik hat wekû tiştekî teqînek li ciyê kemîrê datînin erd dikin û piştê wê duymanê reş çêbî û tedî çiwal in û ew in. Hîjar xelkê pir bi wê şêweyê mir û yanê rehma Xwedê li axayî dikorêkê Seîd bû, Seîd axayî dikorê ew camêrî kanî bawer dikim zêdetirî sed û tiştekî mirov xilas kira piştê wê şehîd bû yanê ew text û der bi ser giyanê wî de ketin. Hîjar wekû te gotî eger ew rewşenbîrna Yanê ewna bingehîn hêlînê rewşenbîriyê bûn di salê şêstî de 300 mirovê me biba yanê bixwanda dê çendî tesîreka stratejî kiriba. Yanê evana xesareteka zor mezin e û dijminê me tawanbar e û heta kese yanê lijneka tehqîq Hiyadî dernexê di rejîma Sûrê û Be'sa Sûrê û yê ku wî çaxê evê di hikûmtil înfîsal tawanbar in bi wê meselê heqîqet yanê rehma Xwedê li wê şehîd nabê û li hemû şehîdê di Kurdistanê bê û em ji bîr nakin yanî û pêwîst e zarokê me û cîlê di nifşên Kurda pêşa rojê vê tiştî ji bîr nekin û her êşa xwe bizanibin yanî ez di hez dikim eger mecal heye ez dê du deqa li ser ev tiştê mezin yanî ev ev karîsatê mezin ez dê werim ser Leyla Leyla Qasim Leyla Qasim însanekî yanî ew jî mîna yanî êşa wê mîna êşa me bi zarokê sînemê amûtene bi heqîqet yanî keçekekî yekemîn keçê Kurda bû şehîdê Kurda pirin dîrokê de lê eva xwedî bandor bû yanî. Ez şûrekê bikim niha bila jinkê me yê ku hatine Ewropa ji xwe re bikine nemûne, ji xwe re bikine style, ji xwe re bikine bîlde ku çawa forbîlde, çawa jinkê di Kurda wextê ku yekemîn ziyaret di 74an de rejîma Iraqê ew girt bi navê ku tuhmetbarê Karê siyasî ew dergîstê xwe va dikin, bi xwişkê xwe re got, piştî çavê wê kûr bî jî yekemîn celse, xwişkê xwe re gotî fîstanê min î nuh min kirîbî bo min bîne û meqesê bo min bîne, celsa din bo ez dixwazim. Gotî bo çî gotî tu bo min bîne. Rastî fîstanekî li xwe nekiribî bo anî û meqes anî çend Porê xwe hindek qut kirin daye xwîşkê xwe gotî bila ev diyarî bê xelkê me miletê me bizanê bê ku ez bûka Kurdistanê me û ez dê vê fîstanî nuh li xwe kim wextê ku min bibine ser sîdarê û dê min îdam kine. Ez hez dikim ev ev rojînkêt Kurda yê ku hinek ji wan hatine biriya koçberiyê gihîştine Ewropa wer qas kêşey civakî derdikevin bila ji xwe re kesekî mîna Leyla Qasim ew bikin. Wextê birine ser sîdarê jî gotî bijî Kurd û Kurdistan ey reqîb bang kirî bijî Barzanî û îdam kirin. Yani evro ez dixwazim balê hikûmeta Herêma Kurdistanê bikêşim ku cenaze wê pêwîste heta ana li Necef nemînê Pêwîst e ew mezara bête Hewlêrê û wekû deverê şehîdên nenas ewa li wir bê û sembolekê jinê Kurdistanê bê. Min ban dikim bo cenabê kek Nîçîrî û be cenabê kek Mesrûrî ku heta ana mezarê Leyla Qasim li Necefê mayî em ne layîq in, ji me re ne baş e. Ez hêvîdar im ku heqê wê şehîdê bidinê. Ji ber ku gotî bijî Barzanî, bijî Kurdistan û ey reqîb gotî. Belê, bêguman em jî dengê xwe li gel dengê te em dibêjin gerek cendekê Leyla Qasim heger rast li wir li Necefê îro li wir be gerek bê veguhestin bo Kurdistanê, xaka Kurdistanê û mezarekî pir mezin jêr çêkin. Gelekî spas Doktor Selah. Du pirsê min manin. Pirsa ya berî dawî çavpêkewtina Qesed û Mesed bi em li vir xwişka me Newroz anî. Xebatên dawî yên Qesedê û Mesedê û hevdîtinên wan yên bi Emerîkane re. Ez hinekî derbarî vê biaxivim paşê tê bersiva xwe bide. Birêz bêjim silav û rêz bo hemî kesên ku li me temaşe dikin û komentarê xwe dinivîsînin. û hûn hemî cihê rêzê nin. Bê guman heger dawî dem ma em ê karibin hin pirsê din jî em ê bînin ser ekranê. Dibêjin di vê civîna dawî de Qesed zaten ew hêzên hêzên Sûriyeyê Demokrat in yê çekdar in. Ew civînek taybet bi grûpek ji Wezareta ji Derve ya Amerîkî rûniştin û behsa pêşeroja Sûrî kirin û gefên ku Tirkiye li wa dike divê bên rawestandin. Piştre ew grûp carekê dî bi Mesed re, Mesed, Meclis Sûriye Demokratî an jî Encûmana Sûriya Demokratîk a Siyasî bi Îlham Ehmed re rûniştinin, wexta dema bi eskera rûniştinin, bi Mezlûm Ebdî jî rûniştinin, bi her du kesa rûniştin. A jî doza yê Mesed jî doza xwe kirin, gotinin divê hûn hayê me ji me hebe, Îro rewşek gelekî aloz aborî cem me derbas dibe û genim cem me kêm e û xwarin cem me kêm e, divê hûn alîkariya me bikin. Dêmek yanî ser her du terefa zaro dilîzin, yanî hin calî eskerî dibê gefên Tirkiye ew rawestînin û divê ew peywendiya di navbera Qesed û Emrîkana xurt bibe û wekî din jî mesela siyasî ew dixwazin alîkariyê ji dixwazin. Heta dibêjin ev kesê ku va rûniştine gotine învîstora yanî kesên ku werin li welatê me învîstêra bikin yanî kar û xebatê bikin yê tîcarî ew jî hûn karin alîkariya me bikin ku ji bo welat an jî bajarê me hinekî jiyan kêfxweş bibe. Tu çi derbarî vê dibêjî û çi hêviya te di va civîna de heye Doktor? Em silav eger em hecmê xwe bizanibin wekû Kurd yanî em siyaseta xarîcî ya Amerîkî bi hezara faylê xwe hene û ewlewiyatê xwe yê ku berî me wekû Kurdê di Rojava û Kurdê di Başûr faylê di xwe yê di berî me zor in. Lê wextê ku em karibin faylê xwe aktîv bikin û em bercewendiyê ku ew dixwazin bibînin bi asantirîn wext bercewendiyê xwe û wan ve pêk bînin fe em serkeftinê dibin. Yanê li vir tiştekî pir xweş e ku evro derfetek çêbûye hêzeke zulhêzê mezin wekû Amerîka yanê têklî mubaşer li gel hêzên siyasî wek Mesedê û hêzê eskerî wek Qesedê dike. Lê li vir yê ku tê xwestin îş ne Amerîka ye me gotî yanê eger em xwe ferz nekin ew Kaxezekî lîskin Taliban û Hereka Wetenî yê Efxanî ez kitabê Balyozê wan Zal dixwînim. Yanê ev niha tête dûbarekirin. Fe xelkê me ev siyasetmedarê me eger kitabê Zalmay Xelîl Zad bixwînin yê ku di wextê Efxanistanê de û Iraqê de çawa lîstî Evro Qesedê û Mesedê li gel hikûmeta herêm eger zanibin dengê xwe bikin yek û ev kesêd aqilbiçûk sermezin wek Mehmûdê Reş nînibin ser ekrana bila nebêjin em dê şerê bikin û em ê kolanê yekî jî demekê gotibû eger Kurdistan azad bê ez dê kolanê Hewlêrê tije xwîn bikim ê bira yanî wela me em tê negihîştine yanî. Eger xwe bikine yek û gora demê bin û fayla kurdî karibin bercew ew fayla kurdî yek û du basikine bikine yek û bercewendiyê Emrîka Emrîka nebû xatirê me kurda hatî û delîl ku wextê Efrînê firotin. Eger em karibin wê faylana pêk bînin û tiştekî zor baş e em dê alîkariyê Emrîkî siyasî jî bibin civakî jî bibin û eskerî jî leşkerî jî bibin. Lê li vir li ser çi dimîne? Li ser Îlham Ehmed û Mesû û Mezlûm Ebdî ku li bin baskê PKK derkevin. Ya ji xwe re bi xwe nekenin û bi me nekenin. Yanî eger siba Îlham Ehmed ji Efrînê ye û Mezlûm ji Kobanê. Eger siba ey kesek bêşê û sedem Win ji bin baskê pkk derneketin yê ku bûne emîlê di sed îstîxbaratî ne yekî. Win tiştekî bû kurdê di xwe wekû ana win bûne berpirsyar li Rojava. Baş e bira ez ez yek ji wê kesnê taybet ez dê mechûdê xwe gî di xizmet wekim eger win bû kurda şûl kin. Win nebêjin em bû ev axaftinên yanê mîna bayê xerbî. Derê nizam çi alem gî dewletê xwe ne ez û tel Nêrwêjê ne û Nêrwêj çendî welatekî serkeftî lê çendî alê wan li cem wan bihaye. Erê wekû me pê nalîzin lê çendî pê bihaye. Ji kerema te re ez ê tiştekî balkêş bala min kişand di vê hevpeyvîna wa de navbera Mesed û Emrîkana re. Got Mesed Meclis Sûriye Demokratî xwestiye ji Emrîkana ku deriyê Til Koçer El Yarûbiyê bi erebî ew jî derî ke di bin Sêmelka de ye. Sêmelka yekser dirê Kurdistanê. Lê belê ev deriyê ha yê Til Koçer navê bi kurdî Til Koçer e û bi erebî El Yarûbiyê ye. Ew daxwaz ji Amerîkana kirin ku wî derî vekin ji bo têkiliyê xwe yekser bi Iraqê re be, bi hikûmeta Iraqê nan û zadê xwe ji wir bînin. Ez nizanim yanî çima ew helwesta wa dijî Kurdayê, dijî Kurdistanê ye. Îro ro Sêmelka heye û hikûmeta herêmê gotiye ez ê pirekê ava bikim bi 20 milyon dolar da ku hemî nan û zad û av û sîlah û çek ji Kurdistanê werin herêma Rojavayê Kurdistanê. Ew wa bi kurdayetê ev girê dide, ew xwe ji kurdayetê direvînin xwe bi ereba girê didin. Dibê bela deriyê Tilkoçer vebe ji bo ku em têkiliyê xwe bi nîzama Bexdê bikin û karibe xwarin û vexwarinê ji me derbas bikin. Yanî tu vê çawa dixwîne doktor? Kek bavê manî 2016 wextê meselê xendeq û mendeq û li hember Tirko çêkirine ez bi seyarê xwe çûme el Kurdistanê ve çûme Şernaxê û Cizîrê wê deverna ji xwe re gerîm bawer ke 80% ji wê deverna giş bi hatibî bombebaran kirin û têkdan kamil. Yanê xelkê jara xelkê min didîtî xelkê wir yek û hatibîn Kurdistanê yek û jara ez diçûm min hindek elaqat çêkiribîn. Ya gotî bira wela em ehmaq in. Gotî bo çi ya wela yanê li ser xwe we nebêjin. Gotî li pêş çavê me bi evê di şefelê di û beldezûrê beldozerê ku belediyata Dukulan û istixbaratê Tirkiye li yalî din li me sêr dikir. Ya me digot li ema evna axaftinekê Kurdî me dikir evana dihatin yasaq û nizam çi. Gotî em me digotî qey em kê welatekî çêkin. Got piştî wê di fîşek hatine avêtin û bi navê em dê muqawemet li asr û berxwedanê û nizam çi bikin. Piştî wê teyara rabîn û tank û top û got hemû li me şixulîn sivîl man û ew jî ji wir derketine çê û welatê me wek ku te bi çavê xwe dîtî 80% gî xirabî û ana ger kesê Şernaxê min dibîsê dizanê ez wira çûme û min dîtî û kesê min silav dayiyê jî dizanin. Yanî baş e bira tu nikanê tu li bo çi xendeqa dikulê çend parlamenterê Kurd hebîn, çend belediye Kurd hebîn ana ew xelkê Şernexê feqîrî dê herê li wê lijnê çêkirine bo ku dê xaniya bidine wan û xaniya di îçî bînayê de manê bin kontrolê asayîşî de bin. Nema her kesik kanibe biftilê erdê xwe xaniyekî li xwe li wir çêkê na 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 na. Dê li wir arta wela ez PKK re ne PKK re ez poşman im ez nef hetanî ku rêzekê bidinê ku piştî salekê du sala xaniyekî xwe bi dest kevê. Yanê Bila weko kek Elî Ewnî gotî bila evana ji min re bêjin yanê ba çawa kanin Kerkûkê azad bikin, çawa dixwazin bên em Şengalê me berevanî Şengalê kirî, me Kurdistana Rojava azad kirî, çawa nikanin gundê Abdullah Ocalanê xwe azad bikin bira. Yanî ka bila xelkê me 40 li Rojava 40 Bakurê Kurdistanê wê bersivê wê pirsê ji wan bikê bira û herin ez çûme gundê Abdullah Ocalan bawer ke ew cemaetê Dewlet Bexçelî ê pir li wî gundî ne. Yanê merkezê faşîstê Tirka li deverê Xelîfan li deverê Xelîfan ha ne ku gundê wî Umirlî deverê Xelîfan ew dever bêtirî xwe ew cemaetê Tirka vanê nikna ketine Efrînê destê xwe hana dikin evê di hiç tiştekî xêrî Tirka qebûl nakin yanî çirtimê exlaq jî wan dikin. Belê gurên bi rengê arî ew partiya wa heye. Doktor bes tiştek heye yanî Kurdistana Bakur xalî nabe ji kesên welatperwer. Ez ê vê jî çîrokê vê jî Ekîd, ekîd. mesela gunda. Yanî berî mehekê ez çûbûm Kurdistana Bakur, li Diyarbekir bûm, ez çûm herêma Omeriyan jî. Xelkên wir ji ber şerê em bêjin pkk bi rejîma Tirka re reviyabûn ji gundê xwe. 10 sala li Stenbolê û Enqera û Îzmîrê mabûn. Piştre ji hikûmetê xwestin ku vegerin gundê xwe. Ji ber ew gund ketibûn destê Quruçiya, divê Quruçî Rasul Qura yanî. Ew derfet stendin. Îro ro xelkê me yê gundiyê me yê herêma Mêrdînê, Qiziltepe wa hemî vegeriyanin ser xaka xwe, gundê xwe, erdê wa dîsa li wa vegeriyayî. Ew kesên welatperwer yê ku hij welatê xwe dike, ew bê guman ew xalî nabe di nav miletê Kurd û xwedî li xaka xwe derdikeve. Yani sedî sed e. Miletê me seke kek Mibtero got yanê min got ew xelknê ku li gel min axaftine ma ew Kurd perwer nebana wisa de axaftin yanê ew baje don û bajê çi dane nizanin yanî bû çi webî yanê ka çi kirin wextê xendek kolan got em kê beramberê dewleta Tirka bikin. Hûn dibên em naxwazin Kurdistanê çêkin siyasetê ew dikin. Î baş e siyaset 80 parleman we hebû hûn ketibûna parlemanê hûn xêr neketine wî çaxê we neketine hikûmetê we bajarê xwe çêkiribûn. Na gotin em bi Erdogan re nakevin ew. Ê piştî wê Mixabin ew çîrokek dirêj e min jî gelek Ama yani ez hez nakim derfet evro Efrîn e em hez nakin lê mixabin êşa Kurda ji dest vê cemaetê PKK û ji dest vê aqlî evana çendî xelkê me daye kuştin, çendî deverê me xira kirine. Bawer ke tiştê ku dijmin dixwast bikira di 6 salî de yê Rojava ez deng kim. Yê Rojava di 6 salî de nikarîn li ger heqê me kiribana. Vana bi destê PKK ana kirin. Yê min wela istixbaratê Sûrî li dawiyê bes digotî ji Efrînê derkeve. Bes ya ji min dixwastin ez ji deverê Kurdî derkevim. Yanê digotî bira yanê çendî tişt ji me ew kirin nebû. Dawiyê gotin bes ji deverê Kurdî derkeve em dê vê tadana li ser te rakin. Belê doktor pirsa min niya dawî heger hevala me Newroz bîne ser ekranê derbarî rewşa aboriyê, rewşa aborî li tevayî Sûriye û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê. Ji Kek Meslûm Ebdî pirsîn got çima ev rewş wiha ye? Wî bersiv wiha da got gelek kesên bêkar îro di cem me peyda dibin. Belengaziyek gelemperî heye li welat. Tirsek heye ku DAIŞ carek divegere herêmê. Uqubatê Qeyser wek dibêjin ew tawanbariya Qeyser ya qanûna Qeyser ya ku Amerîka dijî rejîmê derxistî dibê teda wê jî li me jî heye. Dibêje mesela korona îro ro peyda bûye ew jî hiştiye ku aboriya me li paş keve. Û dawî divê hemî jî ne mesela nefteyê nefit erê li cem me heye bes ew kesên kadirên ku karibin wê neftê bikin petrol û bifiroşin û em fêdakê baş jê bikin ew tune ye. Tu çi derbarî va gotinên Mezlûm Ebdî dibêje û wekî dî jî rewşa aborî li Sûriye gelemperî û her wekî dî jî li Rojavayê Kurdistan. Fermo. Yekem yê berpirsyarê rewşa aborî yê xelkê Sûriyê yekem rejîm e. Rejîm rejîmekî hûv e, rejîmekî diz e. Bi rastî yanê yanê yê ku xel yanê heqî xelkê diziye yekemîn tişt ew e. Yê duyem wekû silte PKK wekû Cemîl Bayix gotî ku em hevalê hevdê hevalê rejîmê ne û ti carî ew nekirine. Ewî camêr yanê me re Kurd dibê tu hevalê xwe ji min re bêje ez ji te re bêjim tu çi mirov î. Hijar ew jî eyn wene yanê em ev wî çend me re em dibîsin ku berpirsyar bûn di PKK de di yanê nav PKK ye qesede ye YPC ye filan evina gî navin belav dikin. Di revîne yekî milyonek dolar birî yekî 5 milyon birine yekî 10 milyon birine yekî yê yê kêm gotinê wan gor xaftinê wan 300 hezar dolar. Yani ev parana ev parê ji ku derê hatine yek ji berîkê vê xelkî duyem ji deverê naftê û der firotin eger vana bi rastî miletê van li cem van yani miletê. Yê ku li bin destê deverê yanî eger miletê vê deverna bo wan yanî milet ba ya jî xwedî wekû milet li wan binêre wekû qedrek bidana wan dê pare bidana vê xelkê yanî maqûl niye ku tu li deverekê benzîn û mazot û xaz û tu didê rejîmê ta ana ta ana didine rejîmê. 75 sedî ji neftê diçin diçe rejîmê. 75 sedî. Baş e hîjar baş e bo kurdekî li Qamişlê li Amûdê li Kobanê xaz pê gerek dibê xaz nîne benzîn pê gerek dibê benzîn nîne mazot pê pê gerek dibê yanê mixabin wekû Cemîl Bayix gotî dostê me ne ma dostê diza dizin. Eva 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 yeke yani em em nikarin inkar bikin. Duyem bira devereke gî şer e yani feqîrî insan wextê ku silameti nebê tu nikanê avakirinê bikî yani feqîrî du quruş xwe hebin jî dê werê avakirinekê projeyekê bikê dê siba bombak lê kevê ya bombak li pîşê biteqê dê ew jî xirabê. Ew jî ev cemaetê mesedê jî qesedê jî yanê gora xelkê xelkê vê re dê hindek meaş bidine wan yê du jî wan jî dê tim baja li ser wan rakin. Yanî ti carî weko hukum weko desthilat xwe pêş mileta nekine yanê miletê de ew dernagiş yanê dê karibin xwazê bo xirîstiyana li Qamişlê temîn bikin ji bo ku kenîsel poşman e lê kurdekî nikanin yanî ereb tedî li min bijî derketin şûr û xeber û û teker vê xistin pîşa deverê di PKK û û axaftin tişt nebî li Amûdê feqîrî de tu şûrekê bikê heta niha rojane xelkê kurd tête girtin rojane lo ne ne yani ne ne tiştekî xerîb Ê bin wela eva me ew kirî emîlê îstîxbaratê Tirkiyê. Ê bira wayî dilim te re dibê ez emîlê rejîmê ne. Aşkera ev li min bijî wanê vîdeo kişandine û gotine û bijî rejîm win jî dibên em dijî rejîmê ne û me şoreş çêkirî dê herin wan bigirin. Erebo nagirin, Mesîhiya nagirin, dê werin Kurda bigirin. Yanê meriv pê dihesê ku di hêla aborî de jî zextê ku li ser Kurda hene giş nebesin, hîn ev PYD zextekî dûbil didête ser Kurda bo yanê rêka koçberiyê bo wan bike. Yanê digotin aşkere yê ku dixwaze Kurdistanê bila herin Kurdistanê, vir ne Kurdistan e, vir devera xwesera demokrat e. Yani ev di alemê de nebîne. Doktor cihê mixabiniyê wê rojê jî min got yani îro ro wexta Em bêjin Rêveberiya Xweser ew desthilat e li herêma Kurdî. Çi li Qamişlo be, çi li Kobaniyê be an çi li Cezîrê be, çi li Qam li Kobaniyê be. Yanî ne meselak ne bes eskerî ye. Meselak îro ro miletek di bin hukmê te de ye, di bin desthilatdariya te de ye. Gerek ti tiştê wî rojane pêk werîne, ji avê, ji kehrebê, ji xwarinê. Lê mixabin wek te got yanî eger zulmek li wî miletî tê kirin dîsa ji bo va biryarê wa yê qeraratê wa. Carekê min ji wan got min got ev qeraratê ku Rêveberiya Xweser derdixe bes hûn li ser Kurda tenê pêk tînin. Ne li ser Ereba pêk tê ne li ser Xiristiyana pêk tê. Û ev cihê mixabiniyê ye. Wê çaxê min gelek şorê wa. Tiştê nîgetîv kek bavê manê yanî em balê xwe bidinê. Her tiştekî nîgetîv e Du jî Kurda ye. Ê baş e yanê Ereb dikanê çalakiyê xwe bike, muntedeyatê xwe bikin, partiyên xwe îlan bikin. Ê baş e alik xwe çi evê aşûrî alê di xwe rakin. Bo çi evana bîne dijminê ala Kurdistanê. Bira ez bîneme bîra wan yanê hindekî zakîrê wan zeîf e. Eger li cem wan cî nebe ez dewîne bo wan rêkim. Murad Qarayîlan Refîq Cemal wekê digotin. Destpêkê wextê ku grûp texrîj dikirin li ser meyzê datînan ala Kurdistanê yê ku nakna dibên ala Mesûdê Barzanî, ala Kurdistanê û wîna û Jelanî û ala PKK evê ew li ser heye wekî sosyalîsta û çend kitab dîdilan û sûndê xwe li ser wê dixwarin. Bira ew ê destpêkê sûnd xwarine sûndê wan qebûl nîye yanê ewana manete ê ku şehîd bûne şehadetê wan li cem PKK çawa çêbûne ez ez nenasim yanî. Ev ro dijminê vê alê ne. Bira ma Kurd in. Ez pirsekê din ji wan pirs kim ji ber ku dawî ye. Yekemîn car serkeftin çêbû wextê pêşmerge û gerîle. Bi hev re şer kirin. Webûye ne webî li Kobanê. 18% ji erdê Kobanê bi dest wan de mabî. Pêşmerge hat kire 80% û Daîş li wê de her şikî û dîsa kişî hîcar li vir bes ez bê vê bêjim eger Qesedê û Mesedê Îlham Ehmed û Mezlûm Ebdî eger bi rastî win Kurdê Rojava ne win we eqid PKK re çêkiribî wextê gotibîn em tehrîr û tewhîd Kurdistan çêdikin win camêr çûyîn bûne PKK li mumkin e jî win şehîd bibana win şehîd nebîn û eqdê we çêkirî fesix bî evna ne Kurd û ne Kurdistanê naxwazin tehrîr û tewhîd Kurdistan naxwazin yanî azadkirina û yekbûna Kurdistanê naxwazin piştî ku naxwazin win li ser mesela Kurdî çûn evro piştik we heye Emrîka piştê xwe bidine Emrîka û Kurdistana Başûr tiştekî ji Kurda re çêkin eger win çênekin win berpirsiyarên wekû eşxas berî gişan. Belê bêguman doktor gelekî spas ji bo bersivên te û gelekî spas ji bo kesên temaşevanê ku ji me re nivîsandin. Ev e du saet kêm heft deqe. Em ê heft deqa jî bidin sê pirsên temaşevanan û em ê xeleka xwe bi dawî bînin. Tu dibê çi? Belê fermo. Vala Newroz ji kerema te re eger ew navê xortekî ez barim Ehmed Badîlî Badîlî hebû pirsek wî hebû ez barim wekî dî jî tê pirsekê erê Ehmed Badî dibê ew herêmên ku hindekan li çêbûn kaniya netewperweriya Kurd bû. Ev kaniyên netewî hatin xerakirin. Baş spas girtî kak Ehmed Badînî bêguman em em ê hewldanê bidin pêşerojê dî jî em xelkên xelkên Kurdistanê ku em wa hêlîna dîsa ava bikin û bibin hêlîna netewî û kaniyên netewî. Min dor ji dest bir doktor bes eger pirsek hebe. Hevala Baş em ê vê jî bixwînin. Dibê gelo fikra dewlet dewletbûnê ji bo netewa Kurd avêtine gemarokê dîrokê Hetep Dicle, Hatîp Dicle, Xetîp Dicle. Belê, belê, belê. Vê camê ra çi bêjin hûn? Vê camê ra. Tedî Xetîp Dicle gotî em Meselê dewletbûna Kurdistanê davijine qilêşê, davine zibalê. Mixabin yani ew camêra li ser wî dibê. Ez li kek bi dilî re dibêm rast e yani ewana xwest deverê ku kela kurdewariyê têk bidin rast e yani PKK devera kela kurdewariyê têk da çi geverê ez çûme çi şernaxê çi cezîrê Yanê mixabin, mixabin yanê evana yê ku min dîtî yê Sûrê yê yanê xelkê Sûrê ew Sûrê û camiyê Sûrê yanê bi rastî xelkê wê deverê kurdperwer e. Çûn malê di wan xwe ra kirin, deverê di wan xwe ra kirin bû ku yanê bi tiştekî asayîşî emnî bi hicetin emnî ku karibin wê xelkî ji wir derxin. Wekî din nikarîn. Yanê ez li ser Sûrê here keverekî li ser tiştekî kurdî hebê û nikarîbin derxistibana şikandine. Lê miletê wir kurdperwer bî bi rastî yanê. Hîjar ev kêşe çêkirin bû ku ew xelkna karibin malê di wan xira bikin. Belê spas gelekî pirsa dawî em ê ya kek Sedîq Şernexî bi erebî hatî nivîsandin em ê wê jî bixwînin û em ê xeleka xwe ger baş e. Kek Sedîq Şernexî dibêje çima PKK لماذا يسمح لPKK بالإشادة بنظام الأسد من أجل علاقاته وهو المحتل جزءنا السوري ويحرم علينا أي علاقات سياسية من أجل مصلحتنا المؤقتة مع النظام التركي أليست هذه ازدواجية معايير سياسية؟ Ez ê bi Kurdî jî bêjim ji ber xelkê me yê Bakur li me guhdar dikin. Dibê çima PKK li wê derfetê dide xwe ku têkiliyê bi rejîma Esed re deyne û ew rejîma Esed rejîma Sûrî îro beşekî ji Kurdistanê dagîrker dike û nahêle ku tevgera Kurdî heger em bêjin ENKSê çima peywendiyê xwe li boxte dema ku bi Tirkar datîne. Dibêjin ev çê nabe, ev dijminê me ye. Dibê rejîma Tirk dijminê me ye, lê rejîma Esed ne dijminê me ye. Çima ev gotinê dibêje? Kerem bike doktor. Tu çi dibêjî? Mixabin bira ma muşkile ne ku dirûçkî ne yanê PKK kêşa dirûçkî tenê bona wela ez ê bêjim muşkile tune. Yanê rûçkekî bi istixbaratê Tirka bi mîtara ne, rûçkekî bi istixbaratê Sûriyê ne, rûçkekî bi Îranê ew ew dibêjin ne ku em dibêjin yanî ku ez ji xelkê me bakur pirsyar dikim ku ewna niha zanin her derfetek na derfetê întixabata dê were her Erdogan muhtacî çi bû ew ê karekî bikin bo Erdogan bi ser keve yanî û dê li hemberî jî bêjin em dijî Erdogan in li Sûrê Yê ku em têgihîştin gotin em dijî Sûrê ne û me şoreşa xwe li dijî rejîma Sûrê çêkirîne we eva û li miletê xwe re jî we dibin. Dê li ber re jî Cemîl Bayiqê Wanê derkevê bêje yek carî me eleqetê xwe ji rejîmê qut nekirî em rêzê rejîmê digirin û em rejî em û rejîmê di xendekê de ne li hember emperyalîzmê. Yanî bes miletê wanî feqîr vê tişna nizane. Ma bi xelkê re dibên me şoreş dijî rejîmê çêkirî. Bes miletê feqîr nizane Cemîl Bayiq yê ku dirkisyona PKK bi dest wî de ye. E çep diftilîne dijî her tiştekî Kurdî. Ka yek tişt hemû xelkê me yek yek serkeftinê PKK bo Kurda çêkirî. Yekê bidine min Ez her çav wan maç kim. Lewra bangîna min Îtaliyê dîsa İlham Ehmed, xwîşka İlham Ehmed, kek Mazlûm Ebdî evro derfetek zêrîn e vê derfetê jî wek Hesen Xêrî Bêg çenekin sibo nefretê eciyala dê li we werê û dê tirba we eger diyar bê dê bikine li ser çaterêka bo xelk Ez temam nakim. Ez bi hêvî me ku cihê rêzê vê miletî bin. Ew mumkin e şehîd bûna. Bila hesabê xwe bikin ku bibine cihê rêzê vê miletî, qehremanê vê miletî Kurd bin. Her du mirov têkliyê li gel Kurdistanê bikin, Amerîka jî li paş wan e, tiştekî bo miletê Kurd bikin. Ev meselê xweserî û moserî alem giş dewletê xwe hene, kes dewletê xwe terk nake ku werin bi tiştekî tu Peşmîrdokî xelk werê bi fikro te bimeşe ya. Gelekî spas, gelekî spas Doktor Salah Hiddo gotî îşev me re bû eva du saet temamen em diaxivin. Gelekî spas bo wa zanyariyê te, gelekî spas bo kesên temaşevan yê ku me şopandin ev du saet û komentarê xwe nivîsandin. Cihê mixabin yê bû ku dem tune bû em hemî komentarê we bixwînin, nivîsandinên we bixwînin û em bînin ziman û em bersiva we bidin. Spasiyek taybet ji bo xwişka me Newroz ya ku li backstageê di kontrolê de alîkariya me kir. Heta sêşema bê temaşevanê hêja bi navê xwe û navê Peyv TV û navê Çarpel Medya spasiya we teva dikin. Bimîn di xweşiyê de êvar baş. Ez.